Silav, şev baş hevalo. Hêvîdar im her kes baş e. Îro ji we re bernameyekê taybet pêşkêş dikim. Mîvanê min jî taybet e. Îsal sîsaliya Med TV bû. Em jî fikirîn em çawa sîsaliya Med TV pîroz bikin. Hûn zanin rewşeke taybet hebû. Pêvajoyê dest pê kiribû. Ya rastî îmkanê me tune bû em sîsaliya Med TV pîroz bikin. Me çi kir? Xebatkarên berê yê Me TV em di nava xwe de hatin cem hev, me şêwrek çêkir, em li hev civiyan, me xwar, vexwar, me jî li gorî îmkanên xwe sîsaliya Me TV di nava xwe de pîroz kir. Sohbetê me xweş çêbûn. Paşê em fikirîn yek ji xebatkarê me yê herî kevn Barzan Şasuwar di nava me de bû. Me pêşniyaz lê kir me got gelo em çawa bikaribin Madem Med TV îro li holê tune ye, em çawa dikarin bi rêya YouTube'a xwe em wisa guftugoyekî, sohbetekî li ser demên borî bidin destpêkirin, hem bikevin nava bîranînan, hem jî hevalên xwe ên berê bi bîr bînin û hem jî em hinek behsa ragihandina kurdî bikin. Televîzyona kurdî di kîjan astê de ye, çawa pêşketiye, îro rewşa me çi ye, çima astêya ku em dixwazin, miletê me dixwaze me xwe negihandiye. Karekterekî balkêş e Barzan Şasuwar. Hûn bibêjin şanoger e, sînemaçêker e, bernameçêker e, ragihandinê de xwedî pozîsyoneke girîng e. 30 sal e di bi rêya Med TV, bi rêya televîzyonan, ne tenê Med TV, hemî televîzyonên kevneşopiya Med TV di xizmeta wê de ye. Tabî beriya Med TV jî xizmeta wî hebû. Em ê jê bipirsin, îro ka em binêrin Barzan Şasuwar xwedî çîrokekî çawa ya jiyanê ye, em lê godar dikin. Barzan Şasuwar merheba bi xêr hatî. Gelek gelek spas şev baş bo te bo hemû temaşevanên ezîz zortir em televîzyonê bêjin û ewê ku gudariya me dike spasiya te dikim Bedran can gelek sax bi xizmeta te û temaşevanan de me hemîşe û hêvîdarîm bikarîm tiştekê çêkin ku bi dilê wan be kerem kî. Niha Barzan ê te tu fêr bûyî Tu tim mîvanê te hene. Tu pirsan ji mîvanê xwe dikî, mîvanê te bersiv didin, sohbetekî te pir xweş heye, tu ji mîzahê jî, ji heneka jî pir hez dikî. Kenê te meşhûr in di televîzyonan de. Îja ji bo wî ê min ez îro ez di ceribandinê de me. Dibe ez îro bi te re sohbetekî wisa bidim destpêkirin û mayînde be. Bibe arşîv, bikeve dîrokê. Ev gelekî muhîm e, ji bo min muhîm e. Çunkî tu şahsiyetekî girîng î. Ne tenê di dîroka ragihandina kurdî de beriya televîzyonan jî xebata te heye. Ji bo wê dixwazim em hinekî vekin. Berî ku tu werî Med TV taybetmendiya te çi bû? Çima rêvebirên Med TV gazî te kirin, pêdivî dîtin bibêjin kesayetiyekî bi navê Barzan Şasuwar heye ka em serî lê bidin bila were televîzyona me de bixebite. Taybetmendiya te çi bû? Çima gazî te kirin? Bedran can du tişt hebû yek ji bo ku Swêdê ez gelek aktîv bûm, çalak bûm, radyo me bo Kurda dana, 35 saliya radyo e. Meha şeşa 1990 me radyo bo Kurda dana. Federasyona û hatiçû ewane û komela û ewane êdî piçikê deng tatî naskirin derve welat. Yek jî backgrounda min ya navxwe ya welat û êdî Bab stranbêj û kalik stranbêj û me bi xwe stran digotin heta mirov deng ew balix dibe ya deng diçe. Êdî deng çû ez hatim tiyatro wane û piştîngî dîsa tiyatro xelat melat û başûrê Kurdistanê çîrok dirêj e û radyo dewletê xwendin li wê hem dersa prodûseriya radyo xwendin hem karê radyo kirin tiyatro radyo zortir. Êdî bi vê backgroundê hem derve hem navxwe welat Telefona min kirin yani hiç telefon televizyon ve nebûbûn 1995 kesek bi navê Akif Hesen Almanya telefon kir. Rast e. Go belê go navê te dane tu hunda gema xwe çi dikî filan evane karê te û min behs kir evane min got ez sibê bêm go ne ne yani ji bo ku min jî min Xwedê dixwest ez bay tiştê we tu digeriyam. Min ew ew işq û evîn bû seryal û rêza fîlm û nizam çi û evane. 94ê min kursek ji tewaw kiribû sala 94ê Swêdê TV Production. Min hema xilas kiribû ew telefon hat. Min got ez sibê bêm bêm bo Almanya ma ez zanî akademiyeke ez ê biçim dîsa ji duwê xwe pêxînim û tiyatro û tişt miş bixînim û televîzyon jî. Got ne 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 hevalê me tên. Îdî ew bû pêwendî çêbû, îdî hatin Hikmet Tebax hat, dostên me, hevalên me, hunermend, zimanzan, berpirsyar Eyûb Elî, Eyûb hevalê me yê Eyûb. Tu behsa Eyûb Burç dikî ne? He? Tu behsa Eyûb Burç dikî. Eyûb Burç, Eyûb Burç, paşî Darê Qutla, bo te bêjim evane hatin Darê Qutla, Eyûb Burç, evane hatin û Sebrî paşî. Yanî çend kesek hatin êdî êdî destpêkê Hikmet Tebax bû. Bîra min tê hatin û êdî me xelk civandin û Kurdên ku Swêdê bûn yê hunerê van heye rojnamevan in yan jî artîst in ya her tiştek me civandin û evane êdî hêdî hêdî televîzyon wilo dest pê dike êdî Yani berê ku berê ku tu werî stûdyoya Brukselê tu li stûdyoya Swêdê xebitî. Belê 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 stûdyo stûdyo wekû televîzyon me bernama Nûbihar min û Sîdarê me bernama Nûbihar da beşa Rindo bû bi Sîdar re name hatin şandin me pirs didan me stran digotin koklayek bû dengê wî min erê aw îco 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 tê çi bike ev denge hingî sala 95ê bernama Nûbihar da gelek kes hebûn belke nav daxwaza lê bonê dikem em bîra bike neyê bîra me wane lê min û sîdarê me dest pê kir ew karakterê ew fîgorê rindo bi taybet nav kesên me yên Bakurê Kurdistanê gelek gelek deng veda gelek heta heta paşî belkî em behs bikin hindek kesa Tiştê wilo bûm behs kir esen min min fikir nedikir mesela insanek genç mesela mala xwe da ezîz xweştewî unîversîte xilas kire na mal da gotinê rindo navê rindo bûye çûye çiya unîversîte xilas kir çûye çiya navê rindo bû çiya şehîd bûye yanî ji van bigire heta kesê na malê gelek kes noke jî hindek Evên me yê ku sinûr ya kurdî wan baş e yê kal te dî hatin gotin. Çawan hevalê rindo. Hevala me ya ku rindo dida axaftin Sîdar Yiğit eger li me Belê, belê Sîdarê kî belê belê. Em silavê xwe jê re dişînin ne tenê Sîdar. Gelek gelek gelek. Hemî hevalên me hemî hevalên me ê ku me navê wan gotine û me negotine. Em vê derê silav û rêzê xwe dişînin hemî hevalên me ê di dema avabûna me TV heta niha. Mesela wextê ku te behs kir di avabûna me TV de Hesan Akîf û hevalên wî wê demê li Brukselê ez di bîroya hevkariya bi Partiya Demê re dixebitîm. Wê demê ew wekîlê me ê Dem Partiyê nû hatibûn. Ev Zubeyir Aydar, Remzî Kartal ew nû hatibûn Ewropayê. Gelek wekîlên me mecbûr mabûn. Wê demê me em bi kar û barê wan ê bîrokratîk re eleqedar dibûn, bîroyekî me vekiribû ji bo pêşwazîkirina wan. Îja gelek mîvanên Ewropî dihatin serdana me. Wê demê Hesen Akîf di avabûna Med TV wan de îja hatin gotin ka tu were me re bixebite. Wê demê em hinekî hewa me hebû, me got em min bi xwe wê demê min got ez nayim bi we re naxebitim. Kengê hûn ê televîzyonê ava bikin hîn ava nebûbû. Wê demê ji bo me xeyal bû. Ya rastî min bawer nekir ku televîzyonekî wisa mezin çêbibe, televîzyonekî netewî. Ji min re behsa projeyê kirin pir neket serê min. Ya rastî min bawer nekir. Dawiya 94 destpêka 95 bû. Min pir bawer nekir. Îja paşê salek navberê de derbas bû, wê demê hevalê Sînan telefonê min kir. Belê. Sînan telefon kir got dibê tu werî. Wê demê ez hatim me bi me bi Roj Baş Kurdistan dest pê kir bi şox û şeng hevala Gulperî hebû Gulperî tê bîra tê. Belê belê Gulperî Şirîno yê kedî me yê yekî me yê nayê bîra min lê sanekê bakim Çewlikê Zoza wane bû mudetekî gelekim tiyatroçî bû pêşkêş kir û gelek kesiya Dara Qutlay bi xwe ez bêjime te Bernama Roj Baş ku te û têkoşînê heval ve pêşkêş kir carekê ji bo me mêwanê. Çîroka wê dirêj e. Ez ê paşî çîroka vê hindê ku ew telîmat e û nizam çi ez ê bo we behs kem ku ku mêvanê ve tune bû mêvanê nehatibû hatin gotin em gotin tu sibê mêwanê Bedran û wela têkoşînê Bernama Roj Baş Kurdistan. Erê. Nişkidim mêwanê wan nehat min min jî min got wellahî ez hazir nîme karê me heye nizam çi tişt miştek hatin çûn hatin çûn gotin telîmat e. Min got telîmat çi yanî min nezanî telîmat çi ye. Paşê min lê kedî pirsî min got kuro gotin telîmat yanî. Tu bêhurmetiya însanê servey xwe dike fermanekî fermanekî siyasî didin te, eskerî didin te, manevî didin te, qedrê te zanin. Tu gere min got tamam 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 ez ê sibê bim sibê wela sibê zû hatim ez bûm miyonê te û Na wela wê têkoşîn. demê tu zanî zehmet bû. Ê me bernameya me zindî bû. Ez Belê. bawer dikim bernameya yekem bû ku di mesela Çand û huner de bernameya yekem bû ya zindî, îja pêdiviya me tim bi du sê mîvana hebû. Mesela me hunermend eyar dikir heftê carê, heft me plansaziya xwe ya heftê çêdikir. Wextê mîvan nehata me çi dikir? Dûr e jî ne Almanya, Beljîka ye, mêvan problem e. Serê sibê problem derdikeve, bername me jî serê sibê zû bû, heşta de dest pê dikir. Ê mîvan tune be tu ê çawa bikî? Mecbûr tu telefonê Hevalê xwe hunermend yê saziyê dikî, tu dibêjî ecele were mîvanê min nehatiye were. Îja mîna ku mîna ku me Barzan pêş te eyar kiribe, me bi wî awayê pêşwazî dikir. Tabî em dernediketin, me nedigot mîvanê me nehatiye Barzan ketiye şûnê. Ez tiştekê ji bêjim Bedran can, par wextê ez çûme 15 tebaxê têkoşîn piştî çend 26 heft sala min dît programa 15 temaxê me çêkiribû got tu du cara naçarî bû mêwan ew cara duyê nayê bîra min vê go got du cara carekê tu rast bêje filan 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 nizam telim cara dike jî dîsa mêwan nehat me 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 gê te destê te girt gê te mêwan ew jî ku silayê me jê re têkoşîn belê. Yani tiştê wisa tê serê hema hema hemî xebatkarê me. Car pir cara hatiye serê min jî. Tu dinêrî ez ji xeberê derdikevim, ji nûçe derdikevim, hevalekî milê min digire dibê were bikeve bernama min. Çima mîvanê min nehatiye acîlen were. Burhan Kara Burhan Karadeniz tê bîra te. Burhan Karadeniz. Erê erê erê. Vê derê ye Brukselê erê. Rêzdarî bibîr tînin hevalê me şehîd bû yani hevalê me jiyana xwe ji dest da. Aha tu behsê Belê. Burhan Karadeniz, Burhan Karadeniz ew ê li ser sandalyê hebû ya kontkirî lalê xistibû. Belê, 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 belê. Ez ji bo te bêjim, ez bi Tirkî bûme mêwanê wî. Bernameyekî 15 deqê we hebûn. 15 deqe got. Erê. Min Tirkî axivt, Tirkî Azerî, Azerî Tirkî min tev li hev kir Xwedê bizane. Rast e. Ez jî Tirkî bûme Nizam, bername analîz bû, nizam tiştek bû. Haber arasî bû. Aha, ez bûme mêwanê we, Tirkiya Azerî ber ew bi Tirkî pêşkêş kir dîdî. Tirkiya Azerî û Tirkiya Osmanî û Tirkiya vê gavê min me îdare kir biçekê. Navê navê bernama wî Haber arasî bû, me henekê xwe pê dikir, me digot ekmek arasî. Eza rehme lê be. Gelek kes. Gelek kes. Erdal Soymez, Soymez tiştek Erdal ev rejîsor bû ev çû Kurdistanê şehîd bû. Li derê televizyonê bû. Gence dike bernama genca pêşkêşî çû Kurdistanê şehîd bû. Yanî hene gelek gelek nav hene ku bi me re bûne, şehîd bûne li vê derê niyê. Tamam. Silavê me ji hemûya re, hemûya re. Em hemî hevalê xwe ê şehîd bi bîr tînin û hemî hevalê me ê sax jî em bi rêzdarî silavê xwe ji wan re dişînin. Baş e, tu hatî te li stûdyoya Swêdê te dest bi rindo kir, ne? Paşê bernameyekê te yê din çêbû, hindik lê rindik ew çi bû, çîroka wî çi ye? Çîroka wê wextê ku 96ê em ez hatim şaneşînê çêkim. Yanî berî şaneşînê 96 evane hindek ew komedî me bo viran rêkirin bo stûdyo. Evane piştî ku nûçe dihatin veşandin ew komedî pênc şeş deqe danin. Televizyona hindik lê rindik. Piştî gotin ev balkêş ew tiştek teze ew heftê pênc roja gere tu çêkî. Hemû stûdyo Stockholmê bi min re mijûl dibû ji Kawa Akrayî bêje, Kamran Nusretzade bêje, Senem bêje, Dîlan bêje, Sebrî Agrî bêje wextî berpirsiyarê stûdyo vê derê bû. Hemû bi vê meşgûl dibûn. Heftê pênc roja min hindik rindik çêdikir sala 96ê diveşandin nî televizyon hat bîya girtin ew televizyona ew tiştekî dike Wek ku gote berwext katî çêbûbû. Piştî piştî nûçe ew diweşandin. Yani hindik lê rindik diweşandin. Paş midetekê gotin kuro ew hindik rindik nûçe cidî ne ew hindik rindik piştî ku tê weşandin nûçe vala derdiqîne ew bigirin wextek dî saetek dî. Ew tiştê ku ji min re gotin. 96 em hatin me got em ê şaneşînê çêkin dîsa li wê Stûdyo Stockholmê pêşkêş dike. Yani pêşniyar kir. Bi rastî min jî digot piçekî ez ditirsiyam ji bo ku ez radyo hatime, tiyatro hatime, televîzyon, kamera, nizam tişt mişt ewana kurs min dîtine. Min ge. Ez ge Uppsala ge Gulistan Perwer hunermend peyivîm. Hêşta şareçî me çênekiriye. Min telefon kir û ge şivan û hunermenda vane Gulistanê vane min jûr û kasêtek bû. Yara min gela wêje ew wexta ew strana ew kasête çêdikirin. Got carê wextê me tune ye tu paşiya vane Çênebû, Gulistan evek nebû, min tiştê xwe hazir kiribû, kasetê xwe min kir, min ez hatime vê derê sala 96 ye. Ez ê şaneşînê dest pê bikem, hêriş kirine ser televîzyonê. Hêriş kirine ser televîzyonê, ez jî mêvan im. Beşa embarê niho ew cihê ku nûçe heye li vê. Navê wê operasyonê ez bînim bîra hevala Sputnik. Sputnik. Erê. Ez bûm û yê ku hunermend meselen Cewan Haco bû, gelek kes li wê derê me me em hemû girtin bir. Ji ber vê çend mehekî du meheka şaneşîn paş de ket destpêka meha yêk janwarî 97 me şaneşîn dest pê kir. Ew dest dana ser tiştê me birin û Sputnik û ew çîroka dirêj e. Şeş heft saetan bin çawa dabûn û evane. Heta xatirekî gelek gelek binavdeng divê me divê şeva da vi binawa de em tînan tibirin Cewan Haco piçekê dûr min ji got dîktatorê bêbext zalim in min û dengê xwe li vegere got got vê şer û kêşekêşa ew çi teqlîda tu dikî bi teqlîda Cewan Haco dikir. Em girtibûn destmesê me girtî vê salonê dibirine vê salonê di vê wextê jî teqlîda me hatibû. Zalimekî bêbext em bi teqlîda Cewan Haco dikin gîlê. Ev ev vingî êdî êdî piştîgî 97 wana êdî êdî dest pê dike. Barzan heval mereq dikin Barzan Şasuwar ji ku derê ye? Tu dikarî hinek behsa çîroka xwe û malbata xwe ez zanim tesîra bavê te gelekî li ser te heye. Piştgirî da te di mesela şano da. Çîroka te heye cara yekem te sînema çawa hez kir ji sînemayê? Tu hinek behsa Urmiye bike, behsa malbata xwe û tesîra bavê xwe bike. Ev çend car ez behsê bavê xwe dikim giriya min tê Bedran can gelek. Tişt nabe. Ez ji te re bêjim Barzan. Em bi xwe bi xwe ne. Na ê me Barzan ji te re tiştek bêjim. Taybetmendiya YouTube'a me çi ye zanî? Em bi xwe bi xwe ne. Mesela kesekî kurmancî nizanibe li YouTube'a me godar nake. Hemî însanên kurdîaxêv eynen xwedî çîrokê mîna min û te ne. Îşa ji ber wê ew me fehm dikin. Ew me fehm dikin. Em yani em malbat in. Em ê xwe ne. Çiqas dikarî bigîrê, qet nexeme. Behsa malbata xwe, bavê xwe bike. Bavê min wekû bi xwe behs kir berî ku bizewice eşqiya bûye. Eşqiya yanî ge axayê elbette eşqa ew bi pozîtîv behs dikir. Yanî sanê camêr û nizam çi û ge axayekî vê menteqê diyar e 21 du sala wane mideyekî eşqiya bûne çiya paşî dewletê ew efû kirine vegeriyaye. Yanî daîmî çek û tifeng û digel vê hindî de jî stranbêj bûye. Îca diya min revandiye bi hewda hewda revandine. Diya min revandine Eqrebê diya min, xizmkesê diya min wilo zanîne babê min merivek wan kuştiye. Babê min ji hemîşe digot ha min ji wan tiştî tune. Ji ber vê derê 15 kîlometr malbata kalikê min û xalê min li me dûr bû lê çi car min ne xalê xwe dît kalik berê min. Kalik kalikê min, babê diya min di wextê strangotinê de bi şaşî hatiye kuştin. Yanî dîwanxan axakê rûniştê xwe li stran gotine, ay ne la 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 tişta vane, nizo yekî dijminî hebe çi be tifak lê da bi şaşî kalkê min kuştine babê diya min. Babê diya min hemîşe digot kurê min babê min şehîdekî bê şiwar e. Niho ji ez tê negeştim şiwar yanî çi? Yanî bê guneh, bê tavan wilo stran gotine hatiye şehîdkirin. Min min nedîtin, xalê xwe ji min nedîtin. Stranbêj bi wan e. Babê min hem ji ber ku ez silah û eşqiya û nizam çi û ge axa wan e hem jî dengekî pir pir xweş hebû di stran stran digotin. Yani stranê vê davatê yani kes dereq netot. Kurmancî digot ku xilas bi dikir soranî ku soranî xilas bi dikir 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 Tirkî, Azerî. Damên üste dam üste qız geldi nanız ew şeşbendî hene yê me yê Urmiyê wan e. Yani babê min a min jî Bedran pir xweş bû biçikatî bêjne min tu lawê kê tu kurê kê. Gotiye wextê min zûd wextê min digot ez kurê Elî Nazan digot ha dengê babê te pir xweş e em jîranê hebûn ew ê hebûn babê te gelek mirovê baş bû tu perê rê min nedida. Ya yekê tiştek difirote min ev tê zanî ez kurê kurê Elî Nazdar me şasiwar. Ev tişt ya bo me erzan dikir. Yanî hemêşe me pê xweş bêjin me tu lawê kê. Xwe ba me nabêjin navê te çi ye. Bêjin tu lawê kê, tu kurê kê. 1957 ez gundê Dezgir diya xwe bûme. Ev jî tesaduf min zanî Dezgir e. Min zanî gundek dî ye. Nasnama min da navê gundek dî nivîsandine. Ev ji diya xwe re Urmiye ne gundê Urmiye. Belê belê gundê Dezgir nêzîk bajêr Urmiyê 35 kîlometre sinûr e. Hemberî me Colemêrg Hekarî ne, aliyê dîke diçe bo Kêleşîn û Şin û ewana yanî Rojhelatê Kurdistanê ye, sinûr e. Wê gavê jî Rajanê yanî 68 ye em tên Rajanê. Bav stranbêj, kalik stranbêj, xal stranbêj stranê li ser radyoya wan e. Malbatekî feqîr, belengaz. Bavê min ji bo ku hege axa da bo gevî axî. Vî gundê çû vî gund milk milk malê me tune bû yanî milk weko erd. Erd jî dabeş kiribû wextekê dewletê bi axa li hev kiribûn ew islahat erzî dibêjine Îranê. Em heçî gundê yanî erdê me tune bû em çûbûn direng çûbûn yan yanî babê min pir bi muamele carna qaçaxçîtî tate Bakur. Bakur jî çi tînan? Ça tînan, xurme tînan alî ve jî bixebaşî û pêlav û gûz û tûtin bi taybet tûtin. Dewrana bavê min tûtin bixebaşî. Solê ku li Bakur danîn aliyê Colemêrgê hekariya wan e danîn aliyê me bo me jî bo zarokan gûz danîn, krostik danîn. Ew tûtin tînan tûtin tûtin firotin û ew tiştê milke toz moz ew tiştane hêj me nebîst. Mesela toz çi ye nizam çi çi ye. Ewa sat da vî galî wî aliyê wan e. Evan nebû êdî ez diçim mektebê û êdî hêdî dest pê dikim û bavê min Nasîna te û bavê te çawa çêbû? Tu çûyî serdana wî piştî demekî dirêj we hev nedît ji ber ku jiyana bavê te li çiyê bû tu qel çi te rastê bavê xwe hatî? Ev dewrana eşqiyatiyê berî ku ez bibim yanî berî ku bizewicê lê dewrana pêşmergetiyê erê du sala 65 66 heft du sala bavê min em hêl çûn bû pêşmerge bû Başûrê Kurdistanê 1965 heta 66 hefte vane van du sala min pir Bedran can pir tehsîl min kir heta bavê min mir jî ez têrbûn ez dîtina bavê xwe têr nebûm Bi wan du sala, du sala ku tu zarok î ha, her tişt bab e, her tişt bab e, her tişt evane ye. Îca bîra min tê 10-15 kîlometre gundê me dûr û gundê Metka min bû. Metka min pir dişibî bavê min. Min pir ji Metka hez dikir. Heta ji diya xwe pêtir min Metka xwe hez dikir. Ji bo ku dişibî bavê min. Ew di salê ku bavê min dûr bû piştî mudehekê gotin vere Êvarekê gotin ver em biçin çiya ez birim dersê min girtin ez birim. Bavê me hatibû nedwêran bên gund. Gel axayê gund çûbûn pêşmerge bûn Başûrê Kurdistanê Hacî Bêroxê wana şerê hindirên û zozok û evane çîrok dirêj e. Ez çûm ez çûm bi dî dû re bavê min hat. Bavê min hat ez hatim. Bavê min hat hingî silam eleykum tiştê wile bavê min ez maçî kir miro Serê min serê xwe dana vê dere bavê xwe. Ez serê min li vê derê ez serçavê nabînim. Got tu çiye medresê? Min got belê. Yanî tu çi mektebê? Min got belê. Tu çendi me? Min got sê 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 çar ewan e. Got te bîra min kiribû? Min got belê. Min dît bavê min digiriya. Carekê bû me dît ku bavê min digiriye, digiriyê. Qeytanekî sor vê dera vê bû tiştekê wilo. Paşê min pirs kir got ew însanê fedayî ne, pêşmergeyê fedayî ku çi dibêjinê dikin. Ew eva ser evê vî ya fedayî ye min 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 jî cem hevalê xwe digota bavê min bavê min zîrek e bavê min ditirse bavê min fite. Yanî ev carekê ev dûriya bab Min hez kir lê tewaw jiyana min de Bedran gel kesê ku gelek harkariya min kir. Mesela xelkê got ev mutirb e, ew ew qeşmer e, ev evane ye. Bîra min tê 10-11 min teqlîd dike, min stran digot. Got ne, ew bavê min e. Ew ew senetkar e, ew hunermend e. Ew teşwîqa bav û stran bi xwe bavê xwe nedîtibû. Em feqîrî mezin bûn lê muhbetê ne Bedran. Kesê bi qasî min muhbeta dê û bab nedît bi taybet bab. Lê feqîriya ma dî heta bêjim min feqîrî dît, min karkirin dît. Karkir jî azad mesela rojekê çûba min karek kiriba kiriba. Babê min nedigot here bike. Mesela çûbûm min sê roja min karek kiribû dîwar mîwar min pare dikir ez çûm xwe çûm sînemê min xerc dikir min keyf dikir. Ay ez ji bar vê karê bikim. Yanî muhbet heta bêje min dît ve ew muhbeta berdewam bû piştî êdî radyo, televîzyon ew muhbeta Me dît yanî min gelek kesan. Yanî wextê tu ketî nava hunerê xelkê henekê xwe kir û paşê bavê te xwedî li te derket di wê manê de. Ebiçkatî ebiçkatî got got heneka pê nekin hûn ê rojekê bibînin. Lê mixabin ew ew roj nedît. Radyo dît lê televîzyon nedît. Vefat kir. Te pir dixwest yek ji daxwazê te ew bû ku te dixwest bavê te te televîzyonê de bibîne, te di sînemayê de bibîne, bibîne ku kurê wî bi ser ketiye. Gelek radyo da difirî yanî ku çûbû pirsyar kiribû ka Barzan çend roj e nexuyaye. Awalek min gotibû vê rojê got radyo veke Barzan çar radyo çunku min nexwest min got belku min ez min vernegirin yanî ez radyo kar nekim bila ku nagon de do behs bikin û filan ewane. Dengê min bihîst û difiriya yanî digot însanê me yanî gelek gelek keyf hat. Min dixwest televîzyonê jî bibîne. Ji bo ku ewqas zehmet kişand, ewqas pey min ket, ewqas ez çûm başûrê pey min hat. Zehmeta min kêşa feqîrî dît. Kîjan salê de wefat kir? 57 salê. 1988 wefat kir xwe. Ez li Swêdê bûm min min nedît. Lê ez feqet tiştek bêjim ew kesê ku dê wan hene, bavê wan hene. Qedrê dê û bavê xwe yek bizanin du gelek pirs bikin. Bila çi her min çi tişt pirs nekin min nezanî hem bab hem dê zû dimirin. Ev jî em bi Tekiliya te xerîbiye bi zarokê te re çawa ye? Piştî wê tecrüba te a bi bavê te re eleqa te bi zarokê te re çawa bû? Tesîr li te kir? Mudehekê belke hin têgihiştin tişt mişt min nebû we dizanî yanî rifa hebût xwarin hebît tişt mişt hebît diya wan zehmet gelek kişand. Bara psîkologî bara rabo rûnê rake dane belke hin destpêkê min nezanî wextê mirov ciwan e. Lê eleqa me pir pir baş e yanî însanê herî nêzîkî min lê niho hêviyek min jiyanek min xweşiyek min ber neviyan e ber torinan e di torine ne. Heke min zanîba torina xwe şîrîn in, min ê min ê min ê vekiriba ku ew ew kurane ew lawê min zûtir bizewiciya. Min ê şandba daweta min ê şandba nav welat keçik zû bidîtiba nav bizewiciyana ji bo ku torin çêbe. Heke bo tiştê destdan me ser vicdanê. Yanî çi tişt mîna torin şîrîn nîne di Varsan însanekî diltenik e, hassas e. Yani hestê te hunerî gelek li pêş in. Tu bi çavekî pir cuda li însan dinêrî. Qîmeta însan li ber çavê te hinek cuda ye. Barzan ez dixwazim tu behsa sînemayê bikî. Cara yekem tu çûyî sînemayê. Te li ser perda spî fîlm dît. Te însan dîtin dilîzin. Bandorekî çawa li jiyana te kir? Ew jî ez qeza bavê me ez birim. 1967 ez bawer kim. 1967 tu bavê xwe çûne sînemayê. 66 67 a. Bavê min berê çûbû lê carekê ez umrê heşt neh deh sal bûm ez ge bavê xwe. Ez bim me bajêr gund bû dî gund em gundê Garane bûn. Deşta Mirgever nêzîk Urmiyê nas dike. Em çûn ez birim birme sînemê. Berê hingî jî yek du dostî min çûn behs dikirin wilo wilo heşt û tu perdeyeke nizam çi wana. Hingî dakete serê min îlla bîla ez gere bibim ew. Yanî ez gere mîna vana bim. Qet serê min da neçû. Eh, ew ez birim êdî piştî hingî het fikra min dabû êdî min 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 mekteb min kitêb min kitêbê Ezîz Nesînê carekê sinfa heftê bû min kitêbek cadê difirotin min kirî çîrokê Ezîz Nesîn bûn wergêra bûne farisî piştî hingî sîneme şeş sîneme Urmiyê hebûn. 1966, 67 şeş sîneme pir zêde ne. Du sînema feqet fîlmê fîlmê biyanî dan, yabancî dan, yê dike Îranî, Hindî, Mindî. Yanî şeş sîneme salê 1960 ewana li Urmiyê pir zêde bû yanî. Ji bo ku Aşûrî hebûn, Ermenî hebûn, Azerî hebûn, Kurd hebûn, şolek şarekî turîstî bû. Jê re digotin Parîsa Îranê, Gola Urmiyê hebû. Pir pir yanî ev ev sîneme êdî piştî ku bavê me ez bim êdî hem min digot ez ê bibim ev, ez ê biçim ew, ez ê vê bile ew ew yanî tecrûba min ya sînemê ew bû. Yanî piştî ku te fîlm sêr kir te got jiyana min ev e. Divê ez di vê cîhanê de cîh bigirim, cîhana hunerî ya sînemayê. Barzan bi destûra te ez anonsekî bikim. Niha weşana me hem li ser X'ê, li ser Twitterê didome hem li ser YouTube'ê. Rîca min ji hevalê min yê li ser X'ê ew e, werin ser kanala YouTube'ê hem bibin abone, bibin endam. Ji vê derê me bişopînin pir kêfxweş dibim. Yanî hevalên ku cara yekem e eger nav û dengê YouTube'a me dibihîsin, rica min dîsa ji wan ew e, em her roj bername çêdikin, bernameyên YouTube'ê. Eger hûn werin YouTube'a me bişopînin pir kêfxweş dibim. Her hebin. Niha Barzan em vegerin jiyana te ya televîzyonê, jiyana te ya taybet bi vî şiklî ye ya beriya saziyê. Li saziyê pêşî sê saet bû weşana me a Med TV, piştre bû şeş saet, 12 saet te dest bi şaneşînê kir. Cara yekem tekîliya te bi hunermenda re çawa çêbû? Yanî te telefonê hunermenda dikir, te digot ka bernameyekî me heye, keremke were, wextê ku hat, danûstandinê we, tekîliyê we çawa bû wan deman? Zane hinkî televîzyon ew jî satelayt pir lûks bû. Bo temaşewana, bo bo hunermenda jî her kesê dixwest were. Yanî Xwedê dixwestin ku yek bêştê were. Ez fikir dikim beriya Sûriye Ama nav û de pardon, nav û dengê hunermenda pir tune bû wê demê. Ji ber ku aniha di di jiyana Kurdan de kîjan hunermend hebe, hema hema bi xêra Me TV hatin naskirin, meşhûr bûn. Ama beriya Me TV We çawa zanîbû hunermend hene û çawa we çawa xwe digihand wan? Înternet jî tune bû, zehmet bû yani di wê manê de dibêjim. Bedran ya sê kategorî hebûn. Hinek yên kevin bûn me navê wan bihîstibû belkî foto moto tiştê wan jî me dîtibûn lê me nêzîk de nedîtibûn ku vêne wan e. Kevin bin efsane vefat kiribûn nemabûn. Hindek wane dîsa meşhûr bûn dengê wan hebûn dijiyan wekû mesela Nasir Ezazî, Hunermend Necmedîn Qulamî wekû gelek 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 kesê dîke wane. Hinek jî rêya me de keşif bûn genc bûn wekû Çopî, wekû Qadir Yasî, wekû zor kes wane ew sê ew hem kurmancî hem soranî jî kurmancî jî helbet kurmancî meselen tu bêje Meselen Nemir Mehmet Av Cizîrî, Hesen Cizîrî, Kawî Saxa wana klasîk bûn, mirî bûn wefat kiribûn. Tar Tofîq û Miryem Xan gel ewana klasîk bûn. Me dengê wan bîstî belkî me fitoj nedîtibû. Piştî hingî tênê hingî hindek wanê ku dijiyan wek Xalê Ehmed wek ku tu bêje ez bû te bêjim Miradê Kinê wek hindek klasîkê meselen Şakiro evane hindek Van van eva bûn, mabûn hindek nemabûn hindek dengê wan hebûn, hinek jî keşf bûn cem me. Carekî hatin televîzyonê. Piraniya evê ku meselen dengê wan jî hebû dengê wan xweş ku meselen Mehmet Diyar, Nasir Ezazî, Xelîqe gelek kesê dî Xelîqe Mgewana dengê wan kasêta de hebû lê kesê rengê wan nedîtibûn. Ev jî bûne sê kategorî vilo. Mîvanê te yên pêşî tên bîra te Barzan, mîvanê te ewil ên Belê. Mêvanê yekê şaneşînê hunermend Xelîl Xemgîn bû. Çardê meha yek 1997 min got yanî 96 em çûn çêke lê paş ket û kesek ji pê re hatibû Helmet kesek bû ke ev hebû ev ê Kung Fu ewan e. Yanî şaneşîn du beş bû Kirmancî Soranî hemêşe hebû. Kesê ku gele jê hatibû navdar mesela Kung Fu bû, ustayê Kung Fu bû ewek hebûn. Ew ewa reş hebû, dan hebû nizam çima ew bû mêvan. Ew bû ke hunermend Xelîl Xemgîn hindek hindik lê rindik piştîngî ez çûbûm min xelkê pirsyar kiribû Xelî Xemgîn tu nas dike kê ye? Em çûne nav xelkê me röportaj çêkiribû. Piştî me xelkê pirs kiribû şaneşîn çi ye? Çi meniya şaneşîn çi ye? Hindik rindik jî mijarek dibû. Yanî ew tişt cara yekê bi zindî. Îca çîroka wê zindî ez bo te bêjim ez radyo hatibûm, deng hatibûm, min evek nekiribû. Telefon jî hebûn, telefon jî dikirin. Nişke de gotin Barzan guhê min de gotin cara yekê zindî çime pişt evê bê bê proxe bê hemû tişt gotiyo ne tu tişê tu tiyatro çî te Swêdê zo çi kiriye bê pro bê hemû tişt kamera beraberê min danane bernama zindî em ê pêşkêş kir. Derhênerê te kî bû? Derhênerê te tê bîra te? Derhêner Kawa û Kamran bûn. Kawa Kireyî û Kamran. Belê Kamran Nusretzade û belê Kawa Keyî bû. Her dik bûn û ew stand û tişt bi hewl ku êdî dikirin rojî dikirin. Nisik guhê min de nisik de gotin telefon ke. Wextê telefon kir tu zanin berdan deng li wê ta dijor. Min got alo kuro ku Kamran binêre çi alo alo min min temaşa deng dikir. Wilo wilo alo belê kuro gorzan Kamran binêre. Heta hêdî hêdî ez hîne Kamran bûm ku ew wextê gulop sor bû gere tu. Ji bo tem Barzan Deqekî ji bo temaşevan fehm bike ez meselê bibêjim. Niha stûdyo heye ji bo ku deng were spîker di tawanê stûdyoyê de aparlo hene. Box Erê aparlo hene erê erê jor hat. Ji ew deng tê ama gerek tim Aparlo ji berî min nebûn. Jor bûn ha wê derê bûn. Tamam. Ê çawa saxî silametî derbas bû bername te ew. Saxî gela xoş derbas bû pêşwazî kir. Meselen ez bû te bêjim. Ejderê me heye Ejder Şêxo. Produserê programa te yê niho. Tu pêşkêş kes sibê zû heftename. Ejder telefon kir. Heye programa yekê heye go eveke go destxweşî dikem diyare Kurd jî dikarin tiştê profesyonal bikin û ewane. Min ji hindek tişt min ji televîzyonê Swêdî dîtibû filan meselen hindek zeytûnê Efrînê min amade kiribûn mitfexê min girtibûn min anîbûn danîbûn ew çekmeceyek me hebû kêşo min li wî danabûn min got Xelîl Efrînê Xelîl Xemgîn wê derê de çûye Kirmênc ewane min got tu Efrînê zeytûn meşû zeytûn hebû tê bixwe got çal wala min golo çekmece kişa min got ha zeytûn bixwe yani hinek tiştê teze ez hîn bûbûm televîzyona Ewane yanî pir reng bû, hindik rindik tê de bû, xelkê min pirsgirê kiribû şaneşîn çi ye. Meselen heta min hevjîna Firat Cewerî navê Şaneşîn e, Swêdê dijît. Me ew amade kiribû, a navê Şaneşîn e. Xweha ez fikir dikim ew ez şaş nebim Şerefxan Cezîrî wan e, Cizîrî wan e. Xweha tiştek wan bû, hevjîna Firat Cewerî nivîskar me amade kiribû ku Şaneşîne navê wê ew jî beşdar be. Telefon tiştimiz çênebû yanî bijmê ew navê te kê çêkiriye çawa ye ew şaneşîn nav jî bi xwe çîrokeke ez geriyam ku navekê çêkem yêk her du zarava be hem kurmancî be hem zaranî be yanî hala ziman zarava hem pir baş bê telefizkirin rehet be dengê dengdar be şaneşîn min tiştê folklor da bîstibû stranê Kawîs Axa da bîstibû min şaneşîn ew ewa Melawî Cizîrî çi bije Ehmedê Xanî evane ku şaneşîn ev min hemû lêkolîn min min navê şaneşîn amade kir û programek wilo çêbû pir tiştê de bûn pir pakêt hebûn xelkê pisyar hunermend evane. Di mana balkon de ye ne şaneşîn? Ciyekî teqrîben belkî peyva wê jî ciyê ku şax lê dirûne. Belkî belkî şah, nişîn farsî jî bijê ku şah dirûne. Lê meniya folklor da stranê folklor hem Resûl Gerdî gotiye hem hem Nemir Kawîsexo gotiye rûniştiye xarê li şaneşînê li pencerê. A folklor da jî ew tişt hatiye. Kurda piçikê daha xwe şah nebûne wane. Balkonekî piçekê romantîk ciyek ku piçekê dervey eve hebe rûniştibe ciyek vir hatiye gotin ciyê vê mêvane wane bi vê meniyê. Lê bo min piranî Muhim ew bû ku bi soranî kurmancî be, baş bê binavkirin, baş bê gotin. Ew tişta vê navê me li vê helgirt. Barzan paşê dewleta Tirkiyê ket dewrê ji bo girtina me TV xebat hatin destpêkirin. Ew ciyê satelît me lê kirê kiribû. Bi şiklekî dewleta Tirkiyê bi ser ket me TV hat girtin, televîzyonekî nû vebû. Tam di wê pêvajoyê de Tiştên balkêş ku hatin serê te, hevalê te, qet bîranînê te çi hene di mesela girtinê de? Carna ew parazît jî dişandin ji bo televîzyonê bigirin. Sedased hemû aliya de hebû, hemû aliya de ew fişar ve ku dibêjin press, baskê hebû. Girtin piştî hingî berhal hingî hemû tişt Londra bû. Ciyekî pir pir evek bû yanî pir pir ciyekî lûks bû yanî ji bo ku hew televîzyon bû carekê satelayt hemû kesê nebû destê dewleta de bû destê şirketê mezin de bû ketnê ez nizam welatekî ez şaş nem nizam Poland wane ciyekî bû satelayt evane dewleta Tirkiyê kete Yanî kete ortê û ew tiştane mişkile çêkir û ew newekê ew îptal kirin û çîroka wê dirêj e. Medya TV ez qeza bo vekirina Medya TV jî li Parîsê şevek çêbû dîsa min pêşkêş kir. Şeva vekirina Medya TV ji med ku derbasî Medya TV bû. Û tecrübeyekî hinek bêhîvîtî, nexweşî evane pir ev çêbû lê ji bo ku hingî te pare jî hebû hind ev nebû yanî gere hinek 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 dîplomasî, hinek zîrekatî, hinek yanî tenê pere nebû. Wekû niho nebû tu pere her tişt dike tu stream nebî tu çi televîzyon nebî tu çi youtube ne hingî dersê dewlet û şirketê mezin evane hingî dîsa dîsa postatiya însanê me yê ku televîzyon vekirine hereketa me Bakurê Kurdistanê bi giştî dest bi kar bûn û cayê dike Medya TV vekirin û me cayê dike dest bi kar kir. Yani ez bi xwe dibêjim Kurdistana fezayî ji avabûna Med TV re ji ber ku wan deman tenê dewletan ancax dikarîbû televîzyon vê bikin. Wextê ku Med TV vê bû bandorekê çawa li Rojhilatê Kurdistanê kir? Milet temaşe dikir? Qet xeber çawa ji te re dihatin? Di derbarê Bakurê Kurdistanê de pir çîrok hene. Ê çêlekî xwe difirotin, ê milkî xwe difirotin ji bo çanax bigirin. Ê bi polîsan re diketin cengê, ê polîs davêtin ser malê wan, esker davêtin ser malê wan. Berê çanaxa te çima li vê derê ye, çima ê xelkê li vê derê ye. Çîrokên wisa li Bakur gelek çêbûn, serê gelek însanan êşiya. Yani berdêl hate dayîn sirf ji bo temaşekirina televîzyonê. Li Rojhilatê Kurdistanê çîrokên bi vî şeklî hatin cem te qet? Behsê çêlekê te girt wextê ku test yanî testa denemekirin test hat weşandin min berî ku televîzyon vebe di karton min çêkiribû ew ew çêlek û kusal bû min dublaj kiribû her deng jê min bûn kurmancî ê cewabê test hatiye weşandin min cihekî bîst go go Bakurê Kurdistanê hatiye weşandin gotin jinkekê gotiye way qirikê çêlek jî bi kurmancî dipeyive. Bo min wextê test yayîna test yare bo min pir balkêş bû ku ew kartona min berî televîzyonê çê dublaj kire 93 4 belav bû li Ewropa ew kîsel û ma çêlek ew çêlek ewane hala copyright mopyright nizam çi weşandin ewane eva bû yek niho jî ku niho ye Bedran can gelek car ez çima başûr ez ewê me dibîn tedî gotin Barzan tiştekê bêjim Me helal bike dikana me hebû, me program qeyd dikir, me bi xwe difiroşt, me jiyana xwe pê derbas dikir. Yanî hingî tenê satelayt bû, paşê stranbêjên pir pir navdar. Ê min hemîşe to zani kurmancî soranî bûn. Yê herê meşhûrê kurmancî, herê meşhûrê soranî me hemîşe min dianîn yanî. Ji ber wê Rojhelatê Kurdistanê qeyd dikirin, qeyd dikirin di di ew tiştê ku kasêtfiroşa bi xwe difirotin, mala da gelek kes piştî 20 sala bû mêvan behs dikin ku çawa zarok bûye, nehiştine zarok biçin hundir temaşa bikin, mesen ciyekê kafeyekê televîzyon wilo danîne vê derê ew bûye ya mese heta çiya bû te tiştekê bêjim. Heta yekê got, yekê got şewa programa şaneşîn hebû em çiyê bûn yanî Kurdistanê medenî gelek tişt mij gotin gelek me efû bike û me me bê izna ve be izna televîzyonê me firotî ewane hemû çê xwe lê çiya jî yekê got got em gerîla bûn ê me yê rû başir bû got vê şevê program hebû mêvanê te jî Ednan Kerîm hunermend ewane bû aliyê me yê bakur jî fîlmekê nizanim rêze fîlmek tiştek Tirkî nizanim çi ewane got şer û kêşa me bû em ê vê temaşa bikin wane got ne em ê vê temaşa bikin. Got ez jî çûm min min tiştê elektrîkê hemû kişand. Hemû wilo min kişand ku nebû me be nebû wî be. Roja dî paştir û rûniştin û mehkeme û destgeh dijmin û got hin ma me îdam bikin. Got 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 evî got yanî me dixwast şeneşîn temaşe bikin ewan tiştek dike. Ewel çi ye yanî rivayeta yekê çi ye? Û yekê jî digot got got taze satelayt hebû me çêdikir got em ge Ge hevalê Mirad me çêdikir kanê nûçe mûçe temaşe bikin ku çi ye. Yekî ji hevalê me yê teknîsyen got me got me welo kir televîzyona lê hindik lê hindik lê rendik derket. Got hemû em bi hev û hevalê Mirad wane em kerîn û me temaşe kir. Evane yanî ev ev tiştane hem başûr hem rojhelat ev weko nek hunera min be nek jêhatîbûna min be lê weko ser kaniyek weko qeynaxek Dinan jî heye niho meselen programê me girtine belkî me daniye 100,000 temaşe kiriye lê heye ji programa me girtine 6 milyon temaşe kiriye ji program ev ev çîroka wilo pir îstiqbal hebû pir pir. Barzan avabûna Med TV, Medya TV. Li gorî te bandorekê çawa li guherîn û veguherîna civakê kir? Yanî şoreşekê çawa çêkir di nava civakê de? Şoreşa zîhnî, baweriya bi xwe, em jî êdî tiştek in, em jî êdî di cîhanê de hêz û quweta me heye, em dikarin bibin tiştekî. Bedran Can yek ev tiştek te işaret pê kir li esmana welat çêbû ew Doktor Emîr Hesenpûr têzek kir û tiştek nivîsî û meqaleyek nivîsî bû ku Kurda eger nehêştin Kurd li erd çêkin li esmana welatê xwe çêkin ew têz bi îngilîzî jî heye nivîsandiye Doktor Emîr Hesenpûr yanî Di her hêlê de di hêla bawerî bi xwe bûn. Yanî min got berî Sûriyê, berî Îranê, berî çend welata satala carekê bi kurdî çêbû. Kurdî hem kurda hemûya bi xwe tê de xwe tê de dîtin. Hêzên siyasî, hêzên hunerî, civakî yanî pir alî bû, pir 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 evek bû. Bawerî bi xwe bûn, kurd jî dikarin tiştê mezin bikin. Belê hatibû gele gele hunermenda ya gele ezan siyasî kes nema ku nehat vê derê. Gele gele şaîr veko Şêrko Bêkes, Nemir, Abdullah Peşêw, Nûke Dijî, Îbrahîm Ehmed Nemir û gele gelek yanî heta di warê siyasî de bîra min tê ji kursiya gel Eyûb Burç Ev karê me pêşkêş dikir. Vî alî KDP, vî alî YNK, vî alî nizam çetayî ku du û sê şevê ev alî siyasî yan yani tiştî vilo çêbû, arşîvek çêbû, xwe baweriyek çêbû, xweşiyek çêbû. Heta mesela xelk hebû Esen med û medya evane de hîne hîne zaravayê hevdu bûn. Esen nezanî kesî nebîstû soranî çi ye, kurmancî çi ye, nizam tiştê dî çi ye. Min jî şans hebû ne ku ez lê jê hatîbûna min şans hebû cî ez lê jiyay. Ez çûma Başûrê Kurdistanê du sal û soranî hîn bûm û evane xwendin nivîsîn û kurmancî jî ez xwe kurmanc im. Hindek taybetiyê min hebûn ku Nek huner be bes bûrek şert şurûtê ez tê da bûme min îllah digot gerek kurmancî û soranî hebin. Yanî stranbêj min bi hev re tanî hindik rindik min bi hev re çêdikir evane gelek tesîr ku ku ew bin heta hindek meselen destpêkê netê ku meselen gote min Barza ev çi ev çi ev çi badînî zaxoyî dest tu kurmanca re digotin zaxoyî min berê min ev çi ye tu anî babo tu tu li xwe manî tu ji me tu ev çi ye Min got ne baba ez ne ji temam em em yekê lê ez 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 kurmanc im ew jî hene 20 milyonên alî dikê hene em ê fêr bin yanî ji destpêkê ku hîç hevdu nas nekin belê hat noke hemû televîzyon kopiya van nivîsîna van du zaravaya van tiştbûna ne ku Me tiştek kir belê weko serekanî serçawe tişt çîbûn û kurmancî zanin serî diket Kirmaşayê bigire Kirmaşanê bigire heta tê çi alî Silêmanî kurmancî stranbêj gotin axaftin televîzyon zêde bûne heta niho standard çêbûne her du elfbê hat nivîsin her du zara hat nivîsin bo title bo axaftin bo jêrnivîs bo em elbete em Em me dest pê kir lê em em piçekê dawiyê de man lê ev tişt mişt heye yanî realîta vê gavê tu mecbûr kurman kurmancî soranî çêkî û bi her du elifbêya çêkî ew realîta te ya vê gavê ye. Med TV bû bingehekê ji bo televîzyonên îro. Îro kîjan televîzyon hebe Med TV ji xwe re weke bingeh dibîne. Hem kurmanciya wê demê hem yekbûna Kurdan çêbû, kurmancan Sorana nas kir, Soranan Zazaya nas kir. Yani yekbûnekî çêbû di nava Kurdan de, yekbûnekî zimanî tune be jî, yekbûnekî ruhî elbet çêbû. Barzan te behsa wan deman kir, tu dibêjî ji cîhana siyasetê ji cîhana hunerî. Însanê ku nehatibe di Med TV re derbas nebûbe tune ye. Wê demê deriyê Med TV ji her kesî re vekirîbû. Çi bû sebeb ku em weke televîzyon, televîzyonên Kurdistanî em teng bûn? Êdî em her kesî nayînin yan jî her kes nayê. Xêr e, çima ew guherîn çêbû? Fikra min yek televîzyon gelek vebûn. Gelek îhtîyac nebû, hinek nexwestin bên. Mesela hunermend hebû hêzekî pir siyasî ve berî ku ew yanî televîzyonan vebe hat sanê gelek hunermend navdar bû siyasî bû hat lê piştî televîzyonan vebû kêşa me û kêşa vî aliyê siyasî vî aliyê siyasî çêbû rehmet kirin û kenema mesela hunermend Heme Ceza Ew kêşekêşa beyna aliyê Bakur û Roj Başûr çêbû nehat. A yek ev ku televîzyonê dî vebûn, alternatîf zêde bûn. Berê dixwastin telefon dikirin, kesek dixistine ortê ku verine wana lê televîzyon tişt miştê dî çêbû. Du, me nekarî update bin. Me nekarî rojane bîn. Me nekarî em her ser se sermayê xwe yê berê razan. Ji min bigire, ji imkanata bigire, ji barê bi xwebûnê bigire. Temam kitlek ya xelkek Bakur her berdewam bû lê me nekarî belke jî be imkanatê madî tiştê dî çêbûn bi milyara para xerc kirin meselen Başûrê Kurdistanê Niho jî gelek beşê wan ê teknîk rijîge tişt mişt li Bakur tê, li Tirk tên, Kurd tên nizan. Yanî qeynaxek serçaweyekî gelek mezin e madî xerc kirin çêkirina wan e. Lê ev nebûte bahane ku tu bî me jî xwe rojane nekir, me xwe update nekir, me me televîzyon zêde kirin lê em sek Kualîte, keyfiyetê gelek nesekinîn, me ciya du televîzyon kirine, 10 televîzyon lê hinek kêmasî tişt mişt çêbûn. Ev jî ji vê hat ku evê ku ew televîzyona neçêkin bi rê ve birin, gelek xwe bawer in. Gelek xwe bawer in pê were ne warê siyasî de gelek bi xwe bawer in em her tişt in. Lê warê çandî, nûçe, ragihandin ev naçe ev tu hemû tişt nî. Tu gere zanîn be, tu gere esanê te hebe, ge imkanat hebe. Ew karê grûpî ye, karê rojnamewantî tenê Barzan niye dipeyve, kameraman sê çarek piştê ne, rêjî ye, ronahî ye, yê prodûserî ye, rê ye, kê dibe, kê nayîne. Weko berê nemaye tişt mişt. Ji ber vê evane yanî sedem pir in lê beşek jî ev in belkî em teng mam di warê madî û warê siyasî ev qas barê me bi xwe hebû ku hat hat nehat bila hiç umûrim de değil. Baş e. Erê Niha piçek bibore bibore ez fikir kem nûke ev tişt xiştane ez his kem tarî û ne ne walahi. Me got ronahî eyar ke çênebû ama tişt nabe. Êdî em heta vê derê hatin. Kanê rast Na baş e. Baş e na wala ferq nake mirov dike venake venake. Baş. Na baş e. Awisa awisa Erê. bisekîn ne mesele ye. Tamam, Niha çekil. hevalno, hevalên me ê li ser Twitterê bi qasê 300 heval bawekê zindî ji X'ê, ji Twitterê li me temaşe dikin. Rîca me ji we ew e werin ser YouTubeê bibin abone. Ev ji bo me muhîm e. Yani hûn hem bibin abone hem jî ji YouTubeê li me temaşe kin. Pir kêfxweş dibim. Dîmenê me jî vê derê hûn dibînin. Ha dîmen ser X'ê jî mirov dikare bibîne gelo. Ne mesele ye. Temam. Yani hûn bibin abone YouTubeê ez kêfxweş dibim. Niha Barzan eleqa te bi siyasetê çi ye? Tu wekî hunermendekî tu hatî te şaneşîn çêkir, tu te bi hunermende re da stand. Tekîliya te bi siyasetê re çiqas heye? Tu çiqas dişopînî siyasetê? Wellahî tu zanî mirov piştî ku umir çû serê Bedran can nûke ez heta ku programekê bo radyoyê çê dikim ya bo televîzyonê gere hetmen min xwe amade kiribe baş razabim, saetekê min spor kiribe, awakî germ bi serê xwe de kiribe, awakî sar Qehweyekî tal, geşewelatekî ra ji bo ku ew madê dopamîn e çi dibêjin ew Dengê xwe hinek bilind kî Barzan. Dengê xwe hinek bilind kî. Dengê xwe hinek bilind kî. Tamam. Yanî ka ca dî pirs ke te got xwe ça xwe amade dikî çi dikî? Ha siyaset okey okey. Belê belê. Yani ez vê pirsim. Sibê du sibe em partiyekî siyasî çê bikin. Tu dikarî bibî merkez komîte? Ebeden. Ne tenê merkez komîte, serokkomar, parlamenter, ez hindî rindikekî pênc şeş deqeyî nadim bi hemû ji bo ku yek ez nizanim, du tiştê ku ez nizanim ez nakim, sê ew tişte parçe komîdî tiştê ez dikim pir pir bi qîmettir, bi mezintir, bi tesîrtir di siyaseta pratîk de dibînim. Bo min ez eger siyasetê ji teqîb bikim ji bo ku tiştekê bibînim zixtikekê lê dim, rexneyekê bigirim, gorek dîtina xwe mumkin e şaş bim. Lê bêhurmetî ne. Baş e, Barzan 30 sal e tu nava atmosferekî giran ya siyasî de yî. Hemî televîzyonê ku tu lê xebitî di bin bandora siyasetekî pir giran de ye. Yani şer heye, pevçûn heye, pêvajo hene û pêvajo pir giran îdeolojîk dimeşin û tu çawa dikarî îdare bikî û. Bidî bistînî, xwe li ser piya bigirî. Qet nakokiyê te yê siyasî derneketin? Ez tiştekê bêjim vê derê mumkin e der berê û nuho jî evane hindek hesasiyetê wan hindek tiştê siyasî hebî lê bo çand evane hinek ya piştgiriyê dikin ya bi xwensan e tiştekî nabêjin gelek zehmet nagirin. Yanî ew zanin ku huner bi taybet muzîk tiştê wan pir pêş de dibe. Lê beşa sînema, rêze fîlm, mesela klîp niha rojava çêdibin, tarîxa Kurd de tiştê wilo çênebûye. Pir bi tesîr e. Ew zanin ala ku huner pir pir bi tesîr e. Ez jî gele naçim yanî qirka xwe naxim ber kêrê. Biçim nizanim. Ama te zemanekî te zemanekî te mîzah çêkir. Ez nihoş çê dikim. Ez nihoş çê siyasî siyasetê kir. Te henekê xwe dikim dikim lê sinor zanim. Sinor zanim. Yani mesela bêhurmetiyê nakim lê hem zixtikê xwe daşînim eger lazim be em bêjine niqîze hem jî mesela tiştê pozîtîv reklamê bo dikim propagandekê îndî dikim bo zarok bo mesela jina bo zulmiya Gelek tiştê mêra wan e. Gorek îdeolojî hindek meşim lê gelek qebe ne. Gelek vekirî û nizanim slogana bi dem ne mutleqa wan e. Lê îndî ew însanê temaşe dike zanin ku mesela jina yanî hereketa Bakur eger tiştekî pêşî heme tişta de be, pêştaz be, Bi rêveberê vê tiştê be li hemû dinyayê mesela jin e. Ew dibê yanî min destanê serûjdanê vê di du mesela û paqijî û duristî û mutewazibûn û digel tewa û şaşiya digel tewa û tişt û mişta. Lazim e mirov cara miz jî bide. Yanî xwe şirîn bike, miz bide, mirov tişta bije lê eger min tiştê siyasî çêkiriba belkî ewqas hurmeta min neba. Em her sinûrê xwe ez zanim. Hem jî pir pir min hurmet dît. Pir min hurmet dît. Pir pir min hurmet dît. Pir belkî min şaşî kiribe. Meselen min hindî rindkek çêkir ser ew damezrandina Partiya Jina bû. Sala çend 20 çend sala pêş dike. Mesela salekê sansurê de ma. Ewqas hurmet heye televîzyonê na hereketê bo jina kes nedivêre xwe bide be. Min çi jina bû jinekî nabû mêrekî nabû diyalog bû sîdar itfaqen sîdarê gît ew ekter bû ge ekas dileyîst min got xwişka min bêje kanê ew partî we çêkiriye û 1001 problema Kurd hane ew partî û du kes min berdane serê minaqşe kir ser damezrandina partiya jina. Yanî ewqas hurmet hebû bo wê meselê ku mêr gele netêna xwe bidin ber tirsiya. Dawiyê hevalê me Soro got Biweşîne wela serê min û te ket ber kêrê ket ber kêrê vesîne elle elle 50 50 barzan biweşîne çi nabe. Berî 15 20 sal yanî hurmet pir nîşa dan. Pir pir hurmet nîşa dan. Ez jî tek muhafazakar bûm. Hinek tiştê ku mesela gotin ev nabe min got temam na min formel dî bi xwe peyda dike. Min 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 stûyê xwe li kêrê nedixist. Ya jî piçekê yanî min ew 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 paqijiya wan, emekdariya wan, duristbûna wan, sedaqeta wan tesîr belkî min jî dike min digot temam na çi mesele ne ez niho çim radyoyê ez heftê 15 deqa bo radyoyê mizah çêdikim. Neh meh e nizam nizikê salek ez bijim baba ez dixwazim dengê min bê min. Ez wextê spîkeriyê dikim. Çênekî teknîk anî min min dest jê berda çi bixwim tiştekî qeyd bikim tişim. Yani ez gelek îla bîla filan filan wana rewşê wan ew e genceke hatiye ew qas taze fêr bûye du Tevlî tu tevlî jiyana siyasetê nabî ama siyasetê ji nêz ve dişopînî yani ji bo karê xwe filan wisa. Hetmen hetmen tiştê nezanim jî dipirsim yani derdorê min hemû heta hinde car tu hestiyêm îllah roja behsê vên tiştê ye. Şaredarî ev kir ev hepsê ev niza kêm kes wîn mesela bêjî min behsê fîlmekê bikin behsê tiştekê bikin ew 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 rewş û ortama ye belê. Barzan ez te dibînim li saziyê tim kaxiz li pêşiya te ne, tu bi tîpên erebî, bi farisî tiştan dinivîsînî, tu carinan şiîran dinivîsînî. Carinan hin şiîrê te hene şiîrên mîzahî ne. Çawa mimkün e tu şiîrên mîzahî binivîsînî? Ez bêjme te yek, ez nihoş ku nihoye ez Ez bi dest nivîsînim, piştî heke gele bo min giring be derbasî kompûterê dikim. Ez bi dest hisekî pir pir ev dikim. Eger nivîsîn be meselen mîzah be yan jî meselen heftê 15 deqe ez bo radyo mizah çêdikim, ez gere hetmen tenê bim. Min spor kiribe, hetmen gere min spor kiribe saetekê, 12 nizam çi. Ava gerim, du deqa ava sar, qehwa reş, şokolat tenê bim. Ya bir bisme bi daristanekê ya mal de ge mêvan hem bir gere ez tenê bim vê wextê ez vê tiştê binivîsînim. Ez van tişta binivîsînim û mîzah jî helbet û yanî ev tiştê ji bo ku ez gelek teknîk baş nînim. Hemîşe jî ez firça dixwim. Kuro tu 30 sal e, 35 sal tu çawa kompîter nizane? Tu nizam çawa her roj mesela îro heta te ew lînk da min heta min çêkir min wez zanî dinyayek dane. Min got ke destekê şaş lêxim. Ez teknîk nizanim. Ez dest nivîsînim û piştî hingî ez dixwînim, piştî hingî eger pir bû min muhim be derbas kompîterê dikim. Eger tiştekî di bîra te de, hafiza te de hebe, tiştekî wisa mîzahî û şîîr, tiştekî bi kafiye tu ji me re bibêjî kêfxweş dibim. Eger nava bernameyê de anha eger bîra te de tune be ne xem e. Ez Xwedê ne wala feqet silav ez bo te bêjim re tiştê meselen gelek silav tiş ew tekstê ku be min hemin wisa dîne na kompîterê de lê silavê min mesela ez bo radyoyê eger bikem ez hemîşe dibêjim Radyo gudarên radyo carna ha ne hemû care radyo serbixwe ya hindik lê hindik merheba ji we re. Çi hal e? Hal halê nêriyê kalê serkendal e an jî xweşhal e? Hege xweşhal nebe mîna nêriyê kalê serkendal be îro min formulek ji we re dîtiye ha. Meselen spor, bavê min vilo neke, vilo neke, baz nede filan, bijeke hereket bike, bi hevjîna xwe de dikişin dikişin ew ê bibe baîs tu Tu eciz bi biçî derve hereket bike ew spor e. Ha şêwaza me wilo henê hinek tiştê wilo ji bo ku pîçikê bal bikişîne çunku çi gotin giring e çawa gotin jî bi qasî çi gotinê giring e. Ez vê mesela ez çayê danêm destpêkê ez dikim çaya pûng û nehna bê şeker bê şeker çaw û nehna bê şeker. Ca dikem ne bi hev re ne hûn li mal ne em vira ne em rûşt ne hûn ser pêya ne çol û çiya ne heps û zîndana ne hemû ciyê dinyayê ne ku gudariya me dikin şofêrê taksiya ne şivanê ber peza ne ku gudariya radyo dengê gel dikin. Mijar çi ye? Tiring tiring tiring. A a wilo piçekê ji bo ku bal bikişîne bo radyoyê wilo ez ev dikim. Pir baş e, pir balkêş e. Erê bala însanê jî dikişîne. Eleqa te bi sporê ez dibînim. Kupaya cîhanê ya Ewropayê ez bi xwe ji futbolê pir fehm nakim. Ama ez dibînim eleqa te pir zêde heye bi futbolê. Ji ku derê ve tê? Çima? Çawa çêdibe? Di cîhanekî ewqasa siyasî de eleqa te bi sporê çawa çêdibe? Zarokatî de min hindek futbol dikir salên şêstî, 64, 5, şeş evane. Ez baş min baz da lê min teknîk nedizanî. Carna çûm ser qel'ê carna du kevir datanî. Êvane topê he ew kevir jî nêzîk nêzîk tu tu çi bay te nedikarî topê derbas bikî. Vê de dest pê dikir piştî ew şiroveya futbolê salên şêsta zarok evane me radyo gudarî dikir farsî. Êdî hingî de ew ev futbal û ew tişt mij bo min bû ew e ku heniho ji tîmekî Îranê hingî berî 55 sala min alîgirî wekî heniho tîma min e. Çawa Galatasaray, Fenerbahçe nizam çi heye. Îranê ji Perspolîs heye, Traktorsazî heye, Istiqlal heye. Meselen min tîmek girtibû hingî re. Derwelo jî ez alîgirê Arsenal im. Tîma Arsenalê ya London a. Anha tu alîgirê Arsenal. Arsenal. Arsenal hege programa zindî nebe Programekî wilo zindî rê neke çi be çi be ez iptal dikim gere ez maçê bibînim. Ya biçim kafeyekê ya ciyekê stûdyo min tişt bes gere bibînim. Amed Spor, Dalkurd ya Swêdê, Amed Spora Amedê. Tu hemî taximên cîhanê nas dikî Barzan? Na la hemine. Ne le zane êt Ewropa heta êt mezin nas dikim û maça tîma ku mirov eger tu ji tîmekê hez nekî tu nikare temaşeya futbalê bikî. Heta dinya ku pesi tu alîgirê welatekê nebe futbol bo te manî tê de niye. Gere tu qanûnê futbolê bizane. Hen çi ye, kornêl çi ye, nizam çi çi ye. Du ji vê tîmê hez bikî. Hingî êdî ew diçe. Ez hem futbolê temaşa dikim hem bi xwe jî ez sporê dikim. Heftê pênc roj, şeş roj. Texmînê te rast derdikevin di Kupaya Cîhanê ya Na hinde ca hissî ne. Hinde ca duygusal im. Tedî min got îsal Arsenal nizayê bibe çi tişt. Hinde ca derdest ke hinde ca ji ne. Yê min piçekê hissî ye. Her wek ku çawa tiştê huner û siyasa her tiştê ez piçekê hissî dibînim û gelek ca ji tê bixapandin û gelek zerer jî min dîtiye. Direw mirew tişt miştê wilo zanim. Ev jî wan e hinde ca hissî ne. Hinde ca wê min şaş derdikevin. Ji bilî futbolê eleqa te bi kîjan beşê sporê re heye? Futbol yekê tê, voleybol jî ji bo ku bajarê me Urmiye, helbete Kurd kêm tê de ne, dibêjin xwendingeha heya mezin a bilind a spora voleybolê li Îranê dibêjin Urmiye ye. Hemîşe çar pênc kes milî taxim tê de ne. Du klûb hebîn lîga yekê de. Yanî ça weko Istanbul çawa ye li Tirkiye bo futbolê, Urmiye jî bo voleybolê vir we. Yanî pir merkez bilî piştî Tehran yanî qutbeke be bakurê Îranê ye Tehran e Urmiye ye. Mesela gelek münasebetê voleybolê ku çêdibin li Asya tên Urmiyê çêdibin. Ji bo ku hem temaşeçî pir in, salona 6000 kes tijî dibe xel derve dimîne. Hem berê gele gele milî taxmî elbette Kurd kêm Kurd kêm ma sala belkî zêde bûne. Yê vilayetê hemû yê, yê Mahabad, Bokan, Tiştmiş lê Urmiyê bi xwe Tirk gele Tirkiyê Azerî gelek wan bes destpêkê de wan hebûne. Voleybolê piştî futbolê ez voleybolê hez dikim û tiştî dîke jî elbete û çi xişxişok û iskî û ewane tiştê ku şer mer be ne xûnimûn û boks û kêkbong û tiştê belkî zor gencatiya bes nuhu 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 ew Bazdan û ewa ser befrê xwe dixişîn şoka skî û volîbol. Barzan çûyîn û hatinê de tu kîjan rêbazî bikartînî erebe erebe dajoyê psîkletê siwar dibî zêdetir bi tîranê diçî tê. Ez yek esas ez nizanim erebê bajom yek min zan erebê tune nizanim erebê bajom lê biskilêta min hemîşe heye. Biskilêta min bo cihê nêzîk ne, cihê nêzîk ez pêya çûme ku spor hesab bikem lê bo 10 kîlometr, 20 kîlometr yanî bê biskilêt ew 15 20 sal e nikarim yanî li vê derê bi taybet Belçîka ku welatê bis welatê biskilêta ye. Hesen spora wan ya neteweyî ye vê derê Belçîka. Heke tu hinde car li vê derê bibe Bisikletê tu bisikletê tu bi xwe ajotina bisikletê pir hez dikî? Erê erê. Ez 10 11 salê bi qaçax bisikletê mezin hîn bûme. Bajarê Urmiyê me wilo biriye ser erdê erdê ketine li xelkê daye. Me bisiklet cî daye îşte em reviyane me li xelkê daye. Yanî çîroka wê dirêj e lê teben ez zarokatî hîne bisikletê bûme. Bisikleta mezin a. Em biçûk bûn. Em hîne bisikleta mezin a bûn bajêr. Ev jî yên eqrebe pisman misman firnî mirnî wan hebûn. Me bisiklet digirtin û bi qaçaxî em çûn êno erd û ew tiştan em hîn dibûn. Hevano wellahî min ji bîr kir ez mesajê we binêrim. Ez anha li mesajê we dinêrim. Tamam. Ez ê pirsê we bipirsim ji mamoste Barzan Şasuwar. Evîn eşq ji bo te çi îfade dike? Tu weke însanekî xwedî hestên kûr. Evîn wekû şexs beyna jin mêr e vane ez gelek aşiq bûme. Beşa zor jî min min şikest aniye yanî ez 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 negeştimê ya min tiştekî wilo hilbijartiye belkî gorekî min nebûye. Hem qelafet hem xan yanî hinek tişt hemîşe ez di wan tişta ketime ku gele gele zehmet bûye ku gele alîgir hebûne. Ez negeştime belke. Ev hebûne gele cara ez umrê cihê cihê de ez aşiq bûme. Vê eşqê de min tişî nivîsîne min belkî tekst daniye min ev kiriye piştî heta mezin jî bûme evane dîsa aşiq bûme. Eşqa dîke bela eşqeke bo hemiya ye eşqa tiştê muşterekê hemiya welat û jiyan û evane ev tiştê giştî ne. Û eşqa min ê herî daviyê torin in. Kesê ku torin nebe nizane torin yanî çi, nevî yanî çi. Nike eşqê min ê herî mezin neviyê min in, zarê du kurê min in hêmin, Hêvîn û Rêbîn. Kurik mixabin şeş salî, mixabin çi bêje tiştekî hatiye kurikê otîsm heye, şeş salî naaxive. Otîsma taybetî vane hinek bo min piçekê Giran jî hat min ji bo ku nêzikê 75 80 tekst tekstê zaroka stranê zarok min bi eşqa neviyê xwe Rêbîn çêkir lê mixabin çê nebû nebû. Gelek bûne stran bûne anîmasyon û ke zarok tê wê de hene. Wekû xalxalokê, pişîk, çepê gelek tişt hene ke ew stranê ku zarok tê wê de kirine anîmasyon, stran distirin tekstê min in hinek. Eşq ev e yanî eşqa gele ya te bi xwe şexsî piçe dîke zarok marok nîve şexsî piştî ca dibe welat û hejêkirin û xweza û dostînî û heval û yanî eşq bo me ev e lê eşqa vê dawî aniho nevîn e torin. Kawa Urmiye ji me re silav dişîne, bi taybetî ji te re. Gelek hevalê din ji te re silava dişînin. Hevalekî dipirse dibê radyoya Tehranê tê bîra te? Çavê Kawe maçî dikim. Kawe senek hunermend, babê wî jî hunermend Nemir Hemîd Yûsifî radyo Urmiyê. Em zarok bûn me guhdariya dengê babê wî dikir. Beytekî strana babê wî heye Bedran ez yanî mixabina min tê ye nebêjim. Bêjin Şevêdî hûn Xwedê yeken me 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 xewna xwe da didît ez dimirim ez be derê mala babê yara min da derbas kirin heke îro halê min pirs ke ez hemû rojê çêtir im. Yanî miriye meytê wî dibe cenaze dibe ji bo ku keskê pirsiye halê te çawa bêjinê wela ez îro hemû rojê çêtir im ji bo ku vê halê min pirsiye. Ew ez stranekî Nemir Hemîdî Sû babê Kawa bûye. Evî dîke gotibû çi? Çi pirsa dîke? Aha radyo belê. Ez min gela ca gotiye ez belê radyo Tehranê sala 80 heta 80 û beşek 86ê li wê bûm. Min radyo Tehranê beşa Kurdî, tiyatro, radyo min çêdikirin. Em guhdar min çêdikirin. Li wê du sala jî min prodûseriya radyo xwend. Hem muzîk, tiyatro, radyo ew tiştane. Tecrübeyekî baş bû ez peşîman nîme. Ez tişta hîn bûm. Radyo dewletê bû lê ez dest dan me ser vicdanê min tiştek dijî Kurda yan ez tişta hîn bûm û min tiştê hunerî kir. Min tiştek ku ew dawiyê jî bawra xwe min neanîn û ez reviyam Baş e. yanî dî rewşa min xeter bû. Heval ez ana pirsê we dipirsim. Dibêje birêz Barzan li ser nivîsandina romanekî yan pirtûkekî difikire gelo tiştekî difikirî biweşînî? Ez piçek tembel im. Tembeliya min jî gele îdealîst bêjim tu bî îla îla gele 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 baş be. Senaryoyek çap bûye kitêb Gelawêj elbette ya Nemir Têfûr Bethayî ye. Soranî min kiriye kurmancî. Senaryo ez bawer dikim kurmancî belkî nizanim berîngê min neyîne lê carekê ku senaryoyek dibe kitêb 1993 94 çap bûye. Tiştek zaroka ge Mehmûd Levendî bûke germe şamok çap bûye. Bîranîn û xatire niho serê min de gele. Senaryo a bes roman ne. Çek tembel im. Bes senaryo hene pêşeş fikir hene. Baş e. Hinek tişt hatine seva wan e. Wê hedê de ez karim bêjim. Em ê dawiyê de behsa jiyana te ya sînemayê bikin, min ji bîr nekiriye, tu jî bîne bîra min. Niha ji ber ku ez cih didim pirsên hevalan, Zekî Ozmen dibêje, Hunermend Kawa Urmiye dema di rê de dihate Ewropayê bi telefonê tevlî şaneşînê bû. Tê bîra te, bernameyekî gelekî hestiyar bû dibêje. Erê, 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 erê. Heta strana ew jî got. Dadadî dadî yaray hevar. Tiştek wilo şairek ev jî he Seyid Celal Nizamî. Ev jî hem berhal hostayek e hem hevalekî hêja ev radyo de pêk vebûn mamosta ye xizm e jî. Ev ev tekst danêbû Kawa Urmiye hingî negeştbûye Ewropa li ciyekî bi telefonê tevlî bû. Ew stran şahkar bû gelek tesîr kir. Ey hevar tiştekî yanî kave belkî hinek hingî ew bêbextiya ser serok çêkirine ew bêbextiya tiştê çêbû hinek belkî şe'r tam wazih nedigot lê yanî îşare bi wan tişta bû wekû tekst kava jî gele gele ciwan got yanî şakar bû ez bi xwe jingî totalekî wilo nûşê te digiriya min tê Lê nêzîk da ser çar nîşana de pir tesîl min kir. Ez bi xwe hingê. Erê, rast e. Wekî din ya eger min rast fehm kiribe niha li tu derekî xebatê te rêxistinek yan pêşkêşiyek heye ku ezmûnê we ve bibêje. Yani Barzan li Stêrk TV hê jî dixebite, bernameya Şaneşîn didome, hevalên temaşe nakin dikarin temaşe bikin yani. Niha heval ez vê bînim bîra we di demên pêş me de rojên pêş me de Kawa Urmiye bi xêr ew ê bibe mîvanê me pir bi kêfxweşî. Ez dixwazim dîsa çavên maçî dikim. Belê, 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 belê. Em ê bernameyekê taybet di derbarê jiyana Ka Urmiye de çêbikin. Malbata wî, bavê wî, dengbêjiya wî, stranbêjiya wî ji ku derê tê, berhemê wî. Em zanin di rojên pêş me de berhemî berhemên wî yên nû derdikevin. Çavê me li ser e, em li bendê ne. Ka Belê, belê, silavê me hene. Bi xêr bêt, pîroz e. Kawa însanekî hêja, ezîz, şîrîn û nermend e Kawa. Her wext telefon dikî ya tiştek dikî hemêşe pozîtîv e, hemêşe enerjiyekî erênî dide mirov. Însanekî şîrîn û ezîz û ewe ye Kawa. Rast e. Min çi ji te dipirsî Barzan jiyana te ya sînemayê. Ez zanim te di hin fîlman de jî cih girt û fîzîka te jî, tevgera te jî di sînemayê de ez dibêjim qey wê serkeftî be, wê balkêş be. Çima rast nehat ku di sînemayê de hinekî em te zêdetir di sînemayê de bibînin? Vallahi yek belkî hinek cara ev henî hindek cara rê neket hindek cara televîzyon hindek cara mesela ez bo televîzyonê bêj me te ez bi xatir siryal û tiştê komedî hatim televîzyonê. Ez nehatim Mûşa Neşrînê çêkem. Ez nehatibûm elbette şanaziyê dikem ku program girt ya mesela ez nehatibûm rindo çêkim. Lê çêbû û ez serê min pê pir pê bilind e ji bo ku valahiyek hebû ewan e. Lê rastî ez hatim çê komedî çêkim, seryala çêkim, bileyzim, binivîsînim. Lê ez ez veko hûne ew kar karekî giştî ye, ez tenê bûm, tembel jî bûm belkî. Yanî tiştekî ez nekarim bikem nakim. Min dît ez bo rejîsorî ez dikarim binivîsim bileyzim. Kê tîne, kê prodûsê tîne, tu zan rewşa me televîzyon ji hem tişta tu dê bi xwe bikî. Tu şaneşîn bi çê dikir, mêvan tu bibînî, mêvan li ku razê nizam çi, ez du sê saetê berî programê ez direviyam ya min çû spor kir ya çûm nivisim kesê nebînim. Yekê parê bilîtê kî derê ne raza kî derê ew şemaya telema têv mikrofon. Yanî tu hem prodûserî hem pêşkêşkarî hem akterî ev min min tenê dikarî binivîsim bileyzim Ew jî hindek şansê biçûk çêbû min xwe nişan da. Yanî berî televîzyonê sala 88ê min fîlma vîdeoyî çêbû. Produksiyona wekû sînemê bû yanî gund sê çar mal çêbûn Swêdê însanê profesyonal rejî kir. Sîstem vîdeoyî bû. Mesela min kamera kişand. 160ê kamera fîlma Aso heye YouTubeê min kişandiye. Tamam. Piştîngî Muhacir fîlmek ew Asistantekî Yilmaz Gunê Atlik evane çêkiribû min rol leyîst tê de. Fîlma Siyah Hatin Xatirelerê yanî bîranînên Mehîna Kumêt Mêrdînê çêbû. Hunermend Şehram Elîdî. Min li vê hem sinoro min û Kiram Balakanî me kire kurmancî hem jî min Rolekî biçûk leyîst hem jî ya ku mişawir, mişawirê derhêner bûm, em muzîk çi ye, em vê bigirin, vê bigirin wane di vê fîlmê de bû 2015 û 14 15. Herî dawî te herî dawî te fîlmekî de lîst? Fîlma belê fîlma Gotina Soldier Şabaş Pêşmerge hunermend Huner Selîm fîlma sînemayî bû. Yek ji rolê mezin Babê Keçikê min leyîst fîlma sînemê bû. Dihokê çêbû. Produksiyonekî ya berhal Feransî bû, kameramanê Feransî bû, akter Bakur hatibûn û yanî projeyekî mezin bû. Diyalogê fîlmê jî hemû min min tercüme kiribûn ji Îngilîzî û Feransî û harkanî dariştina çêkirina diyalogê wê bi Kurdî karê min bû û rola eslê jî min leyîst. Fîlmek ew ya hunermend. Di serê te de heye, di plana te de heye tu bi xwe Senaryo ya te be, derhênerî ya te be û tu bi xwe bilîzî fîlmekî temamen aydê te, dilê te de heye tiştekî wisa? Nivîsîn û leyîstin a bes derhênerî ne. Belkî bilo bêjît wilo be ji bo ku tu nikare konsantre be bi taybet bedreca umir dişte serê. Ez eşqê min nivîsîn û leyîstin e. Derhênerî hinek tiştê dî dixwaze, asîstant, qerebalixî ne, ne. Dikarim ravêjkarê derhêner min derhênerî ne lê ez pir dixwazim binivîsim û bileyîsim. Proje şene, proje muşterek hene ge hunermend Sehîm Umer Xelîfe hinek tişt hene bo Rojava belki Fikir hene, sinorû hene, me teqdîm kirina van e. Tişt hene henî. Xeyalê min nivîsîn û leyîstin nek derhênan û produksiyon û ew tiştan e. Hevalê Zekî Özmen ji te re jî silav rêz. Tu dipirsî navbera Med TV Medya TV de CTV hebû demkî derket rast e. Başka. Tu Barzan tu mesela wî zanî CTV ji ku derket ji ku tê? Ez jê bijim eser ew hindik rindik hemû CTV da gadî navê bîra min çû. Ew nizam Bawer kem kanala tiştekî yê mesîhî ya bû yê dînî ewa nebûn. Çend saet jî me kirê girtibû. Hem tiştê dînî hebû hem piştî hinkî diçû ser tiştekî piçekê alozbaloz piçekê vekirî mekirî ewane nizanim. Ne saet te digitin niye digotin Krîstiyan TV piştê Krîstiyan TV tiştê din jî ewane bû. Me li wê kirê girtibû ji bo sebra Kurda nedihat. Em sala 96 e Êca tiştek bi te bêjim sînemayek jî me kirê kiribû me nezanîbû ku berê hingî ew sînema me nezan me bi xwe cî girtibû da me pê da hindik rindik çê dikir me rindo çê dikir me doblaj me her tiştî da dikir ew jî nebêje berê Swêdê ewane fîlmê piçekê ewek ne rût mût tişt miştê wê do tê dan yanî gêçişa vê raboriya sînemê jî ne baş bû me jî nezan me bi xwe kirê girtibû adrêsa wê jî adrêsa wê jî pir terz bû me got dixwand bi Tirkiye ew tiştane. Tiştekê bo te bêjim programa Nobihar ew ne me çêdikir not şeşê. Adresî me da da me digot mesela Götgatan no no Yotgatan bû Götgatan ewane adres sînema ciyê wî qebaet no adres qebaet pir komedî tersa bê ku ha me ew ziman hene hende ca çerişkî çêdibin. Wala me rî rojekê yekê tak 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 teksî hat kurek Taxima tîmê milî ya evê heye ya li ya sebefê xwe çi dibêjin lîstokê îskî. Yekî ji her yek ha xişxişok yek gencek bin 18 salî 13 bû 14 bû 12 bû Kurd bû yê hekka Colemêrgê bû bi taxima milî ya Tirkiye re hatibû Swêdê bo wê misabiqê piştî misabiqe xilas bû tû heval anî taksiyekê digire adresa Nobihar Rindo wane dide taksîçî. Taksîçî wî tîne tîne rip rip tîne bederê me bederê stûdyo me. Yanî ji milî taxim reviya nizo bab da kê gotibûnê kurê me here penaber be de ji milî taxima Tirkiye berdaye gencek bû 10 bû 12 bû tişt hebû ev adres dabû hat û êdî harî kirin û sosyalê filan filan Swêdê ma ez nizam paşî paşeroja û çilê hat lê ew bo we ku ev bêjme te yanî ev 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 tiştî hebû xelkê yanî adres dizanî hecê dikirin pê jiyan xweşî nexweşî malbata xwe şehîd şanaziya xwe serbilindiya xwe rexnê xwe hemû di vê de didîtin. Na rast e. Barzan saet û 20 deqe zû derbas bûne. Me got belkî em 40 deqe çekin. Ama erê. Bo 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 bi taybet bo min zû firî bû te ku tu em wextê mêwana tînin Bedran can daîmî çayê me saetê ye ka saet hinde dane elbette tu lêre biçekê vekirî tu tu dikarî çi qas dirêj lê wextê me em programê çê dikin bi taybet 45 deqe çayê me bin re her saetê ye kanê ev tiştê me li hev kiri em bêjin nebêjin hatin wext kêm bû lê bo min pir zû derbas kiriye çi dinyayek tişt hebûne. Na ez ê dîsa pirsê hevala bipirsim. Heval ez tenê vê bêjim Zekî Özmen ku niha ji me re peyam şandî ew jî li ser kanala Diyarname vîdeoyan amade dike. Piranî di derbarê Almanyê de ye. Eger hevalê me Mamosta Zekî erê erê erê. Emegekî pir pir zêr pir insanekî weko gotê muşevviq e mirov teşwîq dike piştgirî dike. Silavê me jê re hene Bedr Hoca. Zekî Özmen bi salan e rûpela vê rûpela diyarname bi rêve dibe. Ji ber vê ez jî ji xwe re wekî wezîfe dibînim ku hinekî behsa diyarname bikim. Hevalin û eger hûn biçin diyarname bişopînin 20 sal e bi rêve diçe weşanê dike. Canan vê derê hûn dibînin mesela ez jî hin nivîsan bi deng dixwînim. Yani ez jî nivîskarê vê malperê me qaşo ama ez kêm dinivîsînim ji ber ku ez piranî YouTube çê dikim. Ama dîsa jî bi dengê xwe ez tevlî hevala dibim. Ama bernameyên Zekî ê Cemîl Oğuz van dera de hene. Heval biçim bişopînim pir kêfxweş dibim. Bedran can. Bedran a bibore gotina te bişê. Derî lêdan du deqa bid min tu anonsa bike heta ez dadgerîm bo te. Ez min. Tamam. Tamam e kek Barzan tu biçe. Hevalno niha hevalên. hêja di nava me de hene. Ez bi taybetî ji bo ew ê bêjim, hevalên ku li ser Twitterê li me temaşe dikin, mesela hûn anha bi qasî 370 hevalên me hûn bi rêya Twitterê li me temaşe dikin, me dişopînin. Ez ji we rîca dikim kerem ku werin ser YouTubeê hem bibin abone hem bibin endam û hem jî bizanibin ku em rojê du cara qe nebe cana sê cara bername çêdikin di derbarê Rojava de Bakur de yani em agahiyan didin we. Em hema hema kanala bi tenê ne kurmancî bawekî îstiqrar birêva dibe. Muhîm e yani gelek hevalê me kurmancî çêdikin lê rojane nûçe pêşkêş nakin. Ême em kanala yekem in bi vî şeklî. Em dixwazin hûn hêz û quwetê bidin me, motîve bikin, me pêş bixin. Ev kanal bibe ya we hemiyan. Îja carnan wisa şevê 21an de wisa sohbet jî em didin destpêkirin. Hevalê me hunermend re ez dixwazim. Kawa Urmiye ji xwe qebûl kiriye vexwendina me. Mala te ava kek Kawa. Zekî ji xwe mîvanê me ye. Ez Zekî min carkî jê re got kerem kê were ew jî bernama wî heye. Zekî ez li benda te me rojekê tu jî werî hem behsa xebatê xwe bikî. Mesela saet şeş bültena nûçê ye. Mîvan merov pir nikare bigire. Ji bo mîvanan ez tim saet 21 tercîh dikim. Eger werin behsa xebatên diyarname bikin, behsa xebatên xwe bikin, nivîskariya xwe li Almanya, meseleyên entegrasyonê entegrasyona Kurdan li Almanya. Mesela ez pir dixwazim bi Zekî Özmen re carekî behsa vê mesela entegrasyonê bikim. Entegrasyona Kurdan ya nava civaka Tirkiyê, entegrasyona Kurdan ya Rêveberiya Xweser ya nava Sûriyê çiqas rast e? Min di derbarê entegrasyonê de bernameyekî bi qasî 10 deqe çêkir li gorî zanîna xwe. Min tirs û fikarê xwe anî ziman. Ama merov eger bikaribe ji hin civaknasan agahî bigire kesên pisporê vê meselê baştir e elbet. Ka hevan do pirsê xwe dawî bipirsin ez ji Barzan bipirsim. Rîca min ji hevalê Twitterê ew e vegerin ser YouTubeê piştgirî bidin me ez kêfxweş dibim. Mala we ava. Û eger hevalê me ser Twitterê bixwazin ku ez weşanê her êvar di Twitterê de jî bidomînim bila ji min re binivîsînin. Yani binî de dikarin binivîsînin. Eger nebe tenê ser YouTubeê. Heta niha min tenê ser YouTube çêdikir ama dem bi dem merû dikare. Heval min pirsê xwe bipirsin ez Barzan hatiye ez hema jê bipirsim. Eger tu nebe em xatir ji we dixwazin. Mala we ava. Barzan silavên hevalan hene ji te re. Gelek mesajên pir xweş hatin. Yani bi sedan mesaj hatine. Hemî jî hezkirinên xwe tînin ziman. Baş e. Gelek spas dikim Bedran can. So Tiştê ku Kurd gelek wefa ne. Kurd gelek wefa ne. Ez vê bêjim Bedran. Yanî min bi dehan ca bi sedan ca ciya tengasiya tenêbûnê madî, menevî, ruhî mesela gelek keyfa min tê wextê dibêjin çawanê halê rind o. Yanî ev bo min heta tiştê pir pir tiştê dike hene gelek gelek bihane. Herhal spas dikim bo wan muhbetê wan bo wan kesên ezîz ku muhbet û şadane. Hevalê Mordem Zel li vê derê ye ji bernama Jîngeh. Mala te ava mamoste Mordem. Ê te te çi kir, te kanala xwe vekir, venekir, tekîliya me jî qut bû. Yani ez pir mereq dikim te mesela xwe ya YouTubeê hal kir, hal nekir mamoste Mordem. Ew jî hevkarê me ye. Xebatê ew jî bi me re yani xebatê em kîjan xebata dikin ew jî wan xebatan dike. Mexset me bizanibiye me hinekî behsa te jî bikira, behsa kanala te jî bikira. Ji ber vê bi kêfxweşî ez li bendê ve tu jî bibî mîvan em ji xwe re derd û kulê xwe bi hev re parve bikin hevalna. Mamoste ha dibê na walla dibê me me hîn dest pê nekiriye. Zehmet e yani xebata bi istikrar ya YouTubeê hakikaten ne ne hêsan e. Ka heval wekî din çê dibêjin Barzan Şasuwar min carekî ji nêz ve dîtiye me hinekî henek jî kir bi gel Kakşar Oramar. Erê. Dibê mesela cara ewil min Barzan Şasuwar dît mîna ku 100 sal bin em me hev nas kiribe. Ew qas dibê însanekî nêzê mirovan e. Cara yekem dibê mîna dost xuya kir. Rast e Barzan ew aliyê te yê civakî heye tekîliya te zû çêdibe bi însana re. Pirse. Pirse e. Wallahi jiyana min da kes niye ku min belkî yek kes ev jî ez hewl didim ku efû bikim. Yani ez îla xweşî yanî rehetî tişta ji xelkê re dixwazim. Ka dî pirsê bêje Bedran. Yani cara yekem wextê ew pirsa min e. Tu wextê însanekî dibînî tu însanekî civakî tu zû germ dibî li însana. Gelek. Gelek. Gelek bi taybet. Mesela heval dibêje cara ewil min ew dît mîna ku 100 sal be em hevalê hev bin. Wisa dibê me henek. Yani Ömür diçe piçekî hinek cara mirov nezan ma salê dowê da 15 salê dowekî piçekê ciyê qerebalix ciyê ku tiştene piçekê kêm hêztir bû me kêmtir diçin belkî ev jî nizanim çi ye. Lê têkeliyê keyfa min tê yanî muhebeta qedr û tiştê ku digirin keyfa min tê. Ez razî me gelek gelek. Yani ez vê ku ew pêşwaziya ku dikin ez gelek gelek razî me û keyfa min tê Bedran can. Pirsek zehmet heye. Dibêje Barzan Şahsuwar em zanin dengî wî xweş e. Eleqa wî bi hunerê gelek heye. Bi hezaran caran hunermendan godarî kiriye. Gelo dikare ji me re stranekî bibêje bi wan tecrübeyê xwe. Tu zanî ez gelek ca bernama de dibêjim keyfa min tiştê folklor têt, keyfa min miqam beyat têt û şax têt û hindek stran hene tekstê tekst min danîne ya hinde tişta wane stran gotine lê beytekê ya gelêrî ya delal delal ez ê bo bêjim. Ewa çîroka zane çemeke beyna vî alî vî alî dike û kir û kişna gene hevdu dovên hevdu yanî delal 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 min delal min gotul wî warî ez vî warî li min Delalım koy ortamada dibe horeye çemu kanilimin Ala delali kadilim salay salas haliyam lemine zani tu çavani min ey aklime yer yaman tu delali küçük delal mı gösterili asmalar çulumu çarelemin delal mı dudu pişkeyen dudu marelimin Wala sal û zaman misa xirabiya min rûnê xalê xwe xora xeber de ev ê xelkê veceyên dost û yarê li min hey aqlimê gel ho yaman tu delalê keçê ew ji bo Ezîze. Peki peki. Süper bû. Hakikaten min nizanibû dengê te xwesa xweş e. Spor. Pir serkeftî. Ez bilind kem xira dibe. Ez tenê vê tonê dibêjim. Gelek kes bêjim xweş be ez wextê bilind kem xira dibe. Pir xweş bû. Acayip Sağ ol, serkeftî gelek bû sağ ol. mala te ava. Gelek sağ be Bedran can. Wekî din e, tu heval pir basa stranan dikin. Saet xweş dibêjin. E, dibe ku tu stranekî din jî ji me re bibêjî. Ewa ku carnan carnan tu stranên Tirkî meqamên e, stranên Tirkî tu bi Kurdiya wan dibêjî carnan. Ew jî pir balkêş e. Tu jî min piştrast dikî, ez di wê qenaetê de me ku stran aydê miletan ne, aydê hereman e. Tu li heremekî bijî, Azerî dibe, Kurd dibe, Tirk dibe, kî dibe, mirovên wê heremê dikevin bin bandora wê stranê. Ji ber vê ez dibêjim aydê hereman e stran, ne aydê miletan e. Nizanim fikra te çi ye li ser vîya? Sedased ew heremên bi taybet têkel in, tevlî hev in. Mesela pir rehet melodî Ermenî gelek hene, Farisî kêm, Ermenî, Asurî, Suryanî, Kurd, Tirk û piştî Ereb, Fars wane wê ku Mezopotamya gelek ciya dijîn tesîra li hevdu dikin. Bi taybet melodiyê hala hinek tişt taybetê Kurdî ne. Mesela tu Barzan. Gela tiştê Kurdî ne, gela tiştê yê Tirkî ne wana lê van tişta sedased ez bi te re me. Yek ji însanên ku yek ji hevalên ku ji destpêkê ve tu pê re dixebitî, dostekî te hêja, xwest ji me re surprîzekî bike û em xêratinekî lê bikin. Oo Kakşar. Kakşar ora me bi xêr hatî. Em ê Elbette. Gelek spas. Bar Bedran gelek spas. Ez de berî tu ba xwe kakşer. Ez berî bêjim kure bêjim nizam çi. Yek jî kesê ku ew tiştê me me hemû çêbû û nediyar û piştperde ez gela ca dibêjim kakşarê te egem bêne bîranîn û pakêta û tiştê mişta wane kakşarê gele gele zehmeta ne tenê min Gulistanê min Şemdînê kulen televîzyona kesê ku eskerekî windayî nediyar kakşar bû ez vê bêjim enî bê xwezî te pirsî ba kê har kare te kê televîzyonê bilî Berî min ne gotibû niha tu dibêje te ez dîtim ne. Ne xwedê ne xwedê ne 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 ev tiştane te te gele zehmetê kêşay te gele gele zehmetê kêşay û kesê jî belke nezaniye ku ewane ye Ka ka çar hinek Barzan rexne bike aliyê ku me tim behsa aliyê wî pozîtîf erênî kir. Tu Dibêje tembela. Tembela. Xatatê xwe nanivîsîne. Tembela. Erê karê erê zanîtin me milyon cara gotiye zanê êdî ezber kirine. Ya yekê Bedran ew bi ronahiya pişt Barzan geleke xirab e. Tu gereke dîqet bike. Weke Barzan nava ew zîndana sala reşa Îranê de ew bibe. Mala te wêran ne. Ew qas teknolojî. Niha baş. Niha baş. Ez kameramenim tabi ez ê te çêkim. Min newêra be Bedran tiştekî bikim ez ê çêkim. Mamoste Mamoste Cahit Mervan hatiye. Mamoste silav rêz ji bo Cahit Mervan. Sêla sor, ustaların ustası. Ew ji te pirsekî dike divê çima stranên Bayat hez dike? Çima hez dikim? Ji bo ku stranên Bayat hez dikî. Ji bo ku milletê Barzan. Tamam ez ez bo ku min jî guhart. Ji bo ku Bedran can, Akşa can, ay ben ronahî baş be. Ji bo ku milletê Rojhilata Navîn Bedran 80% ku devê xwe vekirin gotin miqam beyat tê de ye. Tu here cadê bigere yek îşçî ye mesela bi xwe feqîr e binayekê çê dike wana denge dengek tê Hatim güzel güzel la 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 Ferq nake dikare erebî be bêje Ennî ya hebîbî xelne ya Yanî bo ku miqamê beyat Berf yê herê miqamê herê zêde miletê Rojhilata Navîn bi vê miqamê dibêjin. Em jî pê mezin bûne. Me Tirkî guhdarî kiriye, Farsî guhdarî kiriye, Kurdî kiriye lê em dikêşin bo aliyê beyat û şax bi taybet Kurmancî û bi taybet Zazakî. Sedî notuna tiştê Elewî dibêjin beyat e. Tiştê Kurd dibêjin beyat e. Rast e. Kak Şar tu hema fikrê xwe di derbarê Barzan de îro roja Barzan e. Di vê navberê de heval heval ji kerema xwe re hevalê me mamoste Cahîd Mervan di nava me de ye. Rûpela wî ya YouTubeê heye. Ez pir dixwazim ji we rîca dikim hûn piştî vê bernameyê biçin YouTubea wî bibin abone ez pir şa dibim. Kerem ke Kak Şar Oremar. Gelek spas. Diyar e cihê ked û xebata Barzan tarîxa hunera Kurda bi taybet ragihandina me ya radyoyê û televîzyonê cihekî diyar e. Şansekê mezin hebû ku serdemekê de Med TV wek ronesansekê dest pê kir. Barzan bo karê radyoyê hatibû, nişka de televîzyon ew bernama şaneşîn. Bi rastî di helbijartina bernameyeke hunerî de jî hosta bû, dûrbînane berê xwe da meselê. Referansake me kurdên wê menteqê ew e ku em di navbera her du zarava de ne. Em kirmancî jî baş dizanîn, em soranî jî baş dizanîn. Boye ev şansekî mezin bû hem bo Med TV. Barzan kamîra xwe ragire, zehmet nebî, serê min gêj neke. Em behsî te dikîn ha. Erê erê. Baş e bibûne. Ez gêj bûm, zane ew min ew kamîra wisa ke ew bû. Bibûre. Welhasil referanseke mezin bû ku em mîksekîn di navbera Kirmanca û Sorana de Serhedê û menteqa Hewlêrê û deşta Hewlêrê û menteqa Mukriyan û li hêla din jî Faris û Azerî li wî alî jî Turk. Yanî ew miletê ku çend zimana dizanin di warê fikrî de jî hinekî dewlemend in, îdeyê wan baştir in ji yên herêmên din. Fikr û îdeyên Barzan jî baş bûn, bernameke xweş pêşkêş kir. Bîra min tê em hêjta gelekî wek dibêjin genc bûn ku bernama Barzan dengekî mezin veda. Barzan bi xwe jî ji herêmekê tê ku herêmeke Rojhelatê Kurdistanê ye, menteqa şoreş û serhildana ye. Ji hêla siyasî erdnîgarî ve herêmeke gelek jeopolîtîk e. Ber wê hindê jî ji hêla dewleta Îranê ve gelekî rastî zext û zehmetiyên mezin weke baxekî ku hemû av û îmkanata li ser bigire bes menteqe ji ber ku yek ji herêmên herî xweş yên Îranê ye yanî di nava heftê menteqa de menteqa Mirgewer menteqa herî xweş ya Geryanê ye niha gelek gelek jî xweştir bûye. Barzan li wê derê pêgehişt û eşqa hunerê piştra salên piştra ku me hevdu nas kir di serê wî de wek dibêjin heza herî bilind bûye. Babê wî dengbêjekî naskirî yê menteqê bû, mirovekî giran bû, mirovekî bi îhtiram, şexsiyet, malbateke kedkar, zehmetkêş û Barzan bi zehmetî û zorên mezin wek xwendevanekî baş jî yanî jîr jî di medresê de gelekî piştra ku min zanî min lêkolîn li ser kir ji ber ku min du artîkêl li ser nivîsandin Barzan kurekî jîr bû aqil bû eger meselen Barzan Faris ba yan Ecem ba Azerî ba belkî îro di sînema Îranê de Barzan navekî gelek diyartir bû. Yanî diyartir dibû ema xwe da aliyê doza xwe, eşqa wê mesela hunera kurdî bi taybetî. Zêde ji siyasetê hez nake. Hema behsa siyasetê dikin ew dukel li difnê diçe. Ew zêde ji siyasetê hez naketin. Ew jî baş e. Girtin dê, min bide girtin dê, min bide girtin. Gelek erê netirsê, netirsê, netirsê. Wekî din jî Tiştê ku pêwîst e li ser Barzan bêjim, Barzan mirovekî gelek gelek hesas e. Zêde ji rexna hez nake. Eger tu rexne bikey bîr nake zû zû. Rastî min hatiye ev tişta. Gelek xatirê wî li cem min hene yê xweş û nexweş. Dema ku min rexne kiriye gelekî bi dijwarî li hemberî min sekiniye ema cihê yanî bexteweriyê ew e ku ew rexneyê min li wî kirine zêdetir bo pêşketina wî bûne. Meselen min gotiye Rewşa bernama şaneşîn weke salên berê nîne, hindek tiştê nû bîne nava bernamê, bernamê nava roka wê biguherîne, awayê pirsiyarên xwe biguherîne, bernamê dewlemendtir bike. Min ji rêveberiya televîzyonê ji çendîn car xwest ku îmkanên mezintir bidene Barzan, Barzan bikaribe bi orkestrayeke mezintir, bi orkestrayeke dewlemendtir, bi îmkanên mezintir, di stûdyoyeke dewleme yanî mezintir, xweşiktir bê û bernameya xwe ya şaneşîn pêşkêş bike. Ema di wan serdema de yanî ji 97ê heta 2005ê Barzan wek dibêjin hindek karên mezin di bername bi rêya bernameya xwe de kirin ku. Hemû hunermendên Kurd ku nûneretiya hunera Kurdî dikirin li çar beşên Kurdistanê anîne ciyekê. Di tarîxa ragihandina Kurdî de kêm kes hene ku karekî wiha kiribin. Zane? Heta di qada siyasetê de jî. Zane? Ji ber ku bernameyên hunerî, muzîkê hemû kes jê hez dikin. Bîra min tê rêberên Kurda jî ji bernama Barzan hez temaşa dikirin. Însanê feqîr û jar jî temaşa dikirin, hunermenda jî temaşa dikirin. We sed heyf û mixabin kêmasiyeke min bi xwe ye jî. Dema ku roja bernama Barzan rojê duşembiya êvarê dibû, ew faksê ku dihatin li jor bûn, ew cihê ku niha hûn lê ne, bername di stûdyoya jêr de bû. Di navbera wê de heta wira teqrîben 300 ta 400 mîtir mesafe heye. Ez rejiyê diçome jor, min faks dianîn dibirin, her carê ewqas faks, deh faks, 20 faks û di wan faksa de çi nirxandin hebûn, çi nêrîn hebûn, hunermendên Kurd, kampanîstên Kurd, siyasetmedarên Kurd, hindek ciwana hindek tişt dinivîsandin, min ew hemû didane Barzan. Êdî ba mixabin mixabin ez bawer nakim Barzan ew tişt li cem xwe hêla bin ji ber ku Barzan ji arşîvê hez naketin. Arşîva hinde sal û zemane niha jî kamîreke wê tune ye. Zane. Îra min tê dema bername çêdibûn, meselen carek Şehrîban û Necmedîn Xulamî hatin, niza bîranîna çi bû. Îca dawiya her bernamê û destpêka her bernamê min kamîre hebû, min foto digirtin. Îca Barzan digot bikêşe dê. Barzan Şaswar di sala 1940 nizanim çi ew foto niha bo min wek arşîveke dewlemend in. Gelek hene yanî li ba min. Îca carinan ji min dixwaze dibêje kak Şar min bike qurbana xwe ka ji wan fotoan hindek bêjim min ne nahinêre min gî te mesxere bi min dikirin. Te zanî. Bes yanî bi giştî dema mirov behsa karnameya xebat û xizmeta kesekî bike, prosenta wê ka tê pejirandin an nayê pejirandin. Ema karnameya Barzan pejirandiye di çavê min de û di çavê hezaran kesa de jî. Min dixwast ku Barzan weke ku îro digel te daye Bedran, ev çawa bûye qebûl kiriye ez vê jî nizanim ku bête wê bernama te, ecayêb e bo min. Min dixwast Barzan wek kesekî bi spor di karê şanoyê de, radyoyê de, pêşkêşkariyê de, naskirina huner û meqam û muzîkên kurdî de ewqas tecrube û azmonên wî Di konferansa de, di kongreya de, di civîna de, di ragihandina kurdî de, di bernameyên wiha de Barzan zêdetir diyar be. Niha tu yê bêje te çi cara hewil da tiştekî wiha bike. Erê min gelek hewil da. Bes nediçû. Konferansek li Wanê çêbû berî çend sala li ser şanoyê. Min got Barzan binêr şaredariyê Wanê hemû dostê min in, ji min xwestine organîzasyonê de cî bigirim, min cî girtiye. Min tu çend kes li Urmiyê pişniyar kirine her re got ez nikarim biçim, renge bême girtin, nizanim çi. Ya here şanoyeke kurt hindik lê rindikekê pêşkêş ke du kelîma ji bo xelkê biaxive were. Bilêta te ser wan, hatin çûyina te ser wan, hotêla te ser wan, tu yê biçi bigere jî heftiyekê, heftiyekê. Min çi qes kir û nekir Barzan neçû. Zane. Wekî din bi xwe jî destpêkê da dest pê kir. Behs kir. Meselen min dixwast ji wan hezar û çend bernameyên şaneşîn ku hene, tenê sed bername hilbijêre, sed bernameyên yanî bijarte. Arşîv li cem min e. Zane kîjan hunermend beşdar bûne, kîjan rojê, mijara bernameyê çi bûye, çi bîrewerî ser wê heye, nirxandina wê ser wî bernameyê çi ye. Dikare pişt re peywendiyê bi hunermendê beşdar re jî bike, ev bername wiha bû, nêrîna te çi ye, em ê ez ê wek bîranîna xwe binivîsim. Sed bername, sed bername, sed nasname, sed foto, yê bibe kitabeke ewqas, yê bibe dîrokek. Zane? Min gotê jî got, gote min ez kompûterê nizanim, min gotê ez ê bo te binivîsim. Ez xula. Ez zanî. Me ew rê jî li ber girt dîsa nekir. Na na em nake nake. Ca meseleke qedîmiya heye gote paşayek hebû di welatê wî gelek însanê tembel hebûn. Gote îlam kir gote got eger kesek kar jî neke xebatê jî neke ez hazirim xarinê jî bidemê. Gotî gehişne ber derê yekê ku gelek tembel bû ew birayê xwe. Gotin gotin ez xuram, ez heyran, tiştekî wiha heye, tu amadeyî fermana paşayî bi cih bîne, eger neyê we hemiya bavêjine behrê dayê. Wisa qirar dane. Gotin na wala ez qebûl nakim. Wala gotin birin heta nêzîkî behrê. Gotin got tu çi dibêjî te bavêjine behrê. Gotin bêje paşayî yê luqmeyê dane devê min de jî ez bicûm an ne. Eger ne dîsa ez qebûl nakim. Ca Ew nan av lê kirine ya ne? Zihayê ya şil e dikarim bixwim erê. Gotine ku paşa bo behrê. Bes yanî bi giştî giştî Barzan insanekî paqij e, insanekî şirîn e, insanekî sohbetxweş e. Marîfetî wî gelekî ama tu dibêjî wan marîfetê xwe di jiyanê de Na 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 marîfeta xwe, kultura xwe, ewa xwe, toleransa xwe hindek tiştê wê ez hez nakim, li wê derê behs nakim, ew dizane çi ne. Bes min dixwast Barzan di ragihandinê de tiştê muhîm bo min ev e. Dema tu li ser hunermendekî dibêjî, dinivîsî, kes naçe bikeve nav ciyê hunermenda çi kirine, çi nekirine, çi diken û çi naken û têkiliyê wan ew e. Kar, kar, karname, xebat. Mamosta Aram Tîkran bê kêmasî nebû. Ema îro di salroja wefata wî de ku berî çend roja bû me hemiya behsî keda wî kir. Me behsa stranên wî kir. Me behsa helwêsta wî kir. Me behsa gotinên wî kir. Me behsa hal bike ew jî muşkilê malê hebûn. Ew jî carna bi ew xanima xwe li hev diketin bi dehan roja erê wekî Barzan îşare pê kir diço direviya. Ema kes behsa wan tişta naketin. Zane? Ya Barzan jî meselen ew hezar û çend bernameyên şaneşîn dikarin eger arşîva Me TV ya Stêr TV ya Medya TV ya Roj TV bikeve ber destê xelkê xwendevan bên li ser vê têzên xwe, doktorayên xwe binivîsin û belav bikin. Gotin li ser ked û zehmeta Barzan pir in. Min li ser nivîsandiye, ew bi xwe jî razîbûna xwe gelekî ser diyar kiriye. Çimkî bi xwe jî min gotê Barzan binêr min wiha nivîsandiye ka nêrîna te çi ye. Fotoyên we ew ê wî yek tembel e di warê bîrewerî nivîsandinê de, du tembel e di warê konferans û şanoyo nizanim kongreya de beşdariyê nake. Sêsê Hinekî nef yanî kî dibêjin bênteng e di warê rexnekirinê de bi taybet nava komê de ema weke din karnameya wê karnameyeke zêrîn e. Ew jî wezîfeya wan kesa ye yê ku bikaribin bixwazin biçin li ser dosya huneriya kesekî, karnameya kesekî, hunermendekî, pêşkêşkarekî, xebatkarekî weke Barzan lêkolînê bike. Barzan Kurdî baş dizane, Barzan Tirkî dizane, Barzan Farsî baş dizane û gelek tiştê din. Ew jî referansê mezin in ku wekî din jî Barzan bi rastî di asta demokratîk bûnê de, asta miletên din de mirovekî demokrat e, hemû kes qebûl in, felsefe felsefeke însanî ye. Eva min bi çavê xwe dîtiye carna heta ku min nekariye tormizê xwe bigirim gotiye bisekine hêdî hêdî rawiste bisekine ecelê neke zû qirarê nede. Mala te ava di nava me de gelek heval hene Farûk Sakik jî li vê derê ye hevalê Farûk merheba ji te re jî niha gelek heval li vê derê Zekî Ozmen e û Cahît Mervan e heval pêşniyaz dikin dibêjin Tamam Faruk dibê bila Barzan bersiv bide ew xwesa me berbang hilat li vê derê ye. Hemî heval li vê derê ne. Filiz Salih Kawa jî vire Kawa Urmiye. Kawa Urmiye me behs kir ew li vê derê ye ew ji xwe serî da destpêka bernameyê de li vê derê ye. Salih Filiz dibêje bila hemî heval werin tevlî bin em wana bi hev re bibînin. Yek ev ya din jî pêşniyaza min ew e hevalno. Saet di neha de merû li di derbarê jiyana hevalên me ê rojnamevan de bernameyên taybet çêbike. Mesela her hefte hevalekî tevlî be em behsa jiyana wî bikin, portreya wî, çi xwariye, çi vexwariye, çewa jiyaye, çewa tevlî vî karê bûye, fikrê wî, ruhê wî, hestê wî vana muhîm in. Dibe arşîv dimîne yanî. Ez dibêjim meriv dikare tiştekî wisa çêbike. Hûn jî zorê hinek li me bikin ku em bikevin nava vî xebatê. Em çawa bikin em heval no? Bedran can feqet tiştekî bêjim ez. Gotin ya te Barzan. Can ew ew berhat gelek kes bûne gele destpêkê de qet bîra min naçin sanê ku nemane wefat kirine şehîd bûne rûniştine cihê dî ev kar karekî giştî bûye grûpî bûye ez dixwaza lêborînê dikim em nikarin hemû nava û hemû tişt mişta bêjin ez dîtinê ku min dîtê min mulahize kirê bi çavê xwe damezrandina televîzyonê çawa bû çi bû evane. Lê hinek tişt pir berçav bû. Mesela tu nikarî behsa me TV bikî lê tu behsa mesela Sêla Sor nekî. Çend tişt hebûn ku gelek zeq bûn, gelek berçav bûn, gelek stêrk bûn. Gelek yê ku mes Ayhan Ayhan Urmiye jî silavê xwe ji te re dişîne. Ew jî li vê O derê ye. ser çawa ew ji ew du salê daviyê ew Filît e. Ayhan Urmiye Filîtê min ê du sal me şaneşîn çêkir ew jî yek ji şanazî îftixar û hunermendê ku bi rastî min nas kir min geda kar kir Ayhan bû. Çawê ma çi dikem bê tiştevane. Yanî gelek tişt televîzyonê de ew du salê daviyê ji Ayhan bû gel min de. Ez bêjim Filît bû. Lê me hemûyê ku du kamil dikir. Rojbaşa ku te û hevalê dike û evane pêşkêş dikir heta hat bijim te û têkoşîn piştêngî nizanim medya gelek kesêt ku nemane evane keda hemûya hene hemû insan hene ku nemane vefat kirine şehîd bûne, xwe kuştine, gelek gelek tişt miştevane hemû tam mecmueyekin bes hinek tişt gelek berçav bûne. Min got yanî meselen tu nikarê min got programê hunerî ku çêbûne ji Gulistan bigire ji çuzanim ji Bengîn bigire ji bo te bêjim hunermend Rotînda bigire, Seyîdxan bigire, ji Xelîl Xemgîn bigire, Diyar bigire. Ev kesê ku program çêkirine hemû hindek ne û belke neyêne bîra min. Em mecmûeyekên gişt in. Lê hinek tişt pir pir berçav bûye û berdewam in. Wek ku ew karê me te behsê Cahit yan Mervan kir ku hem salekê nêzîk de me bi hev re program çêkirine hem em bi hev re gelek ciyekê jiyane, rabûne, rûniştine, şev û roj Însanekî gelek mutewazih, însanekî ne hesûd, her tiştekî zane xelkê hîn dike. Car nebûye mesele min gotbûye gotibe cat ew ji got teknîk tişta ji baş zane montaj dike, rot dike, dotne kurdî pêşkêş dike, ewane dike jîre. Car nebe min tiştek gotbe mesela gotbe ne. Dila û destê karê xwe dale kare tu çi zane ez teknîkê biçekî handîkap im. Farûq her wisa zehmet Harîkarî, Ejder, To Bedran, Kakşar yanî em mecmuekim rastî ez belkî hindek newa bîra bikim lê em Şivan Elî dibêje Beytocan ji bîr nekin Beytocan navê wî jî bêjin. Belê yê yê wefat kiri gelek in Beytocan e, Xalê Ehmed e, bo te bêjim Sanî Heme Ceza ye, İsmail Mesq bi sedan bi sedan her 45 kes hene ku Can? Dilkeş. Belê. Dilgeş. Belê, belê. Dilgeş, belê, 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 belê. Wane heke em behs bikin dernakim ez piranî behsê me yê ku berhal ew bûne heke mêvan yê hemû alî yanî tenê bernameyê siyasî de bûne belê dî meselen min dest pê kir programê got weko weko Erdal Soymez bî Söylemez bû derhênerê me yê kê bû eger bîra te bê Bedran ew çû şehîd bû û gelek kesê dîke hene belkî nûkel televîzyonê nîne lê em heka wan me bi hev got te behsê Sînan kir te behsê gelek gelek kesa ku wan em bi hev re anî komekîn me ev hevdu înan e îro ez li pêş im ez behs dikim lê ez daxwaza lêborînê dikim ku nawa ji bîr dikim min de kes belkî neyêne bîra min zûtir tu behsê tiştê hunerî û şaneşînê li min dikin tu ewana dikin mesela bi dehan programên ku Gulistanê çêkirê min çêkirê Bi taybet min û Gulistanê evan e meselen Kakşar pakêtê jiyana bi dehan stranbêja bîranîna tiştmişt Kakşar zehmet kişandine ev tiştmişt nivîsandine çêkirine Kamran, Kave û gelek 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 Barzan milet milet pir ji te hez dike. Mesela Arya dibêje min dema mamoste Barzan dît îro ji min re weke cejn e. Yani xuya ye Divê tu zêdetir derkevî pêşiya ekranê û zêdetir xwe nîşan bidî, kêmasiyekê me ye heqeten. Baş bû îro tu derketî ama ez ji te re bêjim yanî ronahiya te kêm bû, bi roj bername çêbiya yanî şertê me wisa bû. Xwezî hinek mesela teknîkê de hinek zêdetir baş bûya. Ama dengê te xweş bû. Bedran tiştekê bêjim ser icaza te û Barzan. Kerem ke. Min dixwast yanî wekî min got jî di vê serdemê de di vê serdema berfirawanbûna îmkanên sosyal medyayê de Barzan zêdetir diyar be. Diyar e nikare xwedî kanala YouTubeê be ji ber ku bernama we heye heftane. We min dixwast di bernameyên wiha de mala te ava te îmkaneke wiha çêkir em gelek kes xwe tê de dibînîn. Barzan zêdetir di bernameyên wiha de diyar be her carê li ser mijarekê. Min demekê ku Barzan gelekî behsa beyatê dikir min carek gotê Barzan bi rastî Eger min carekî kurek yan kiçek hebî ez ê navê kurê xwe yan kiça xwe keme Beyat. Çimkî tu ewqas behsî Beyatê dikey ez çon ketime dû ka binêrim ev Beyat çi ye û min dinyayek tişt li ser xand. Meqama Beyat di muzîka îraniya de, farisa de, ereba de gelek gelek yanî helbijartin û hez û selîqeyeke bilind e Barzan heye. Akçar. Pêwîst bû yanî Barzan zêdetir yanî di sosyal medya îro de diyar be çima zane sebeb niha baş e ku demeke di Clubhouseê de zêde tê. Clubhouse jî zêde diyar e ber ku reng û rûyê wê nayê dîtin ber wê hindê. Barzan piçek mutawaze e jî naxwaze zêde xwe nîşa xelkê bide. Ema ema di wan bernameya de nêrînên wê her carê ku ez bernameyekê hunermendekê dikeme mêvanê Kurdên Xurasanê Hemû ji analîz û tefsîr û gotin û henekên wî hez dikin. Ber wê hindê jî pêwîst e kesên wekî Barzan zêdetir diyar bin çimkî pêwîstiyeke civaka me, gencên û tu te bi xwe got, te got filan kes wiha gotiye, wiha nivîsandiye. Ewa tiştê balkêş in, ewa gotinê biçûk in bes gelek mezin in. Mîvanekî me yê din heye, ew jî ji me re surprîz dike, Farûk Sakik bi me re ye. Farûk bi xêr hatî. Silav şev baş. Ka tu Na tu bi sekine ez bêjim çima ez dahîl bûm. Min çima xwest ez dahîl bim. Van salê dawî ez bi Berzan re dijîm. Em bi hev ranin. Malek parve dikin. Ofîsê kar em bi hev re parve dikin. Li heman stûdyoyê dixebitin. Em bi hev rabûn berî wî jî min berî wî ji te re nivîsek şand min got bira behsa Filît bike. Behsa Filît ke van demê wî jî can. Yani berî fînala Şaneşîn 15 sal berî wî. Yani 15 sal berî ha behsa wî dikim. Berzan Baske. Erê Vana û Kakşar axivî ya. Kakşar van tişta axivî gelek cara daxivî di cimîna da jî daxivî ku mînak te digo mînak Berzan. Tiştek te daxivî digo mînak Berzan. Van ekê Berzan ema Berzan gelek tiştê xweş dike ya. Wisa gelek tiştê şîrîn kir kî yani min ev wî ra çend sal van salê dawî du sal em bi hev ra me li Kolnê şaneşîn çêkir. Me bi hev ra şaneşîn çêkir. Lê şevê şaneşînê jî em bi hev ra dijiyan. Em derbasî malek dibûn, ez, ew, Ayhan, em li malek diman. Berzan min pirsek ji te kiribû. Min digot ji Berzan bipirse wextê evîndar bû û stranek nivîsîbû. Xwezila behsa wê ev kê. Min tiştek din ji te re nivîsî, min got behsa malbata wî neke, ew ê bigirî. Hişyar bê bigirî. Berzan însanek wisa ye. Hişyar e, ev divê erê. De ew divê xemgîn divê. Ew tiştê ku te pirsî bila Barzan bersiv bide. Erê, ji bo wî ez tiştek tên bêjim, tiştê Kakşar divê rast in vana ema Barzan van tiştan naxwazê. Me jî bi salan jê re got naxwazê. Barzan ew kî pî heye forma jiyan bi awayek li gor xwe format kirî. Çîpor dike, taximek digirê, dizanê bernama radyoyê çêdike, di Stêrk TV de bernameyek çêdike noxte. Bilî wî ji Berzan tê zêde tişt nexwastin. Çunkî Berzan torinêk wî hey. Pir jê hez dike kêfxweş e du torin bi bor. Erê ana bira Berzan bersiv bide. Ez tiştekî bêjim Bedran ser bi Farûq tinê tiştekî xaleke ku gelek bala min her tim kişandiye bawerim Barzan jî yê behs bike. Farûq hevalê me yê salên dûr û dirêj e ez malbata wî jî dinasim. Ema Di tarîxa jiyana me ya bi hev re karkirinê de carek nebûye ku ez tiştekî ji Farûq bixwazim ku Farûq bêje ne. Gelek mitewazi, gelek muhterem û gelek însanekî bi însaf û wijdan di Em behsa Berzan dikin, behsa min nakin. Na, binêre vira, vira da weke Bedran destpêkê got, her carê kesek, her carê ewek mirov behsa hemû kes. Hende kes hene mirov naxwaze yek saniye li cem rûne xarê, hin bêtehemil in, hin bi pirta pirt û firta firt in. Ema meselen ez dikarim Bi roja li gel te, li gel Barzan bin siya malekê de mirov bi hev re rûne, biaxive, rexna bike, şer bike. Ema ez dizanim encama wî şerê jî her dilxweşî û dilpakî ye. Spasiya te dikem ku tu jî îro li vir î Farûqê ezîz. Spas kak Şercan. Barzan kerem ke. Vallahi ku nebêje evek zanê evane hinek tişta spasiya Farûqê ezîz dikim wek ku bira Wek ku dost di ewa korona da min tu zanî hindek tişta da wextê ku tu asî belayê giran tên serê te hinek kes destê te digirin ya. Dostaniya min û Farûq elbette me ciyekî re kar dike lê min sedaqeta wê ew hevalîtiya wê Farûq zanî ku korona ye wextê got ne me neyên televîzyonê herêk ciyekê dima. û min nezanî xwendin çê dike me çi ta destê min dixwend heme êvara Farûq telefon dike wextê korona em izna me tune bû çin televîzyonê mal da jî tu wî mal da bû neçî derê wan e Farûq telefon dike digo meselen min filan tişt çêkiriye vere ev tişt bi sed derd yanî bi hecetekê ez kişam malê xwe ku ez biçim xwarinekê bidin me yani xwarinê ku çêkirî beşek jî bidin me Yani di rojê tenga de ku haya mirov ji hevdu hebe ew dostanî ev tişt ew mihebet wefa ba min ma. Dostaniya ge Farûq vê hêlê de wek Kakşar gote Farûq û Cahîd Mervan tu tiştekê jê bixwaze tiştê karkirin û tiştê wan nizanin bêjin ne. Di nav karekî strêsê de karê vê heye Farûq ev tişt min Cahîd çi ye tu çi dibêjî bo Temam wextê te heye an nîne. Her duk jî bi taybet Cahit û Farûq temam temam were kerem ke. Yanî ew fedakarî, ew tişt mişt, ew harîkarî ne ku ez nam bi qer didim ew behsê min kir me tam bike lê Berzan, ewane ji nêzikatiyê tê. Min got hinek behsa ew kê bike. Filît bike. Filît belê Filît Ayhan. 15 sal 20 sal berî fînala şaneşî 20 sal. Behsa 2024 dikim. Em em Filît. Ji xwe dewam dike ya hê 20 sal ey. Belê. 20 sal berê. Em van du sala jî tiştek rastî min zêde kir. Ayhan jî ji te re silav şandibû. Ayhan jî dixwest te behsa wî jî bikî. Ayhan ev du salê ku em kolnê me bernama stûdyo çêdikir zindî ya avane ku zehmetiya wê gelek barê pişt perde produksiyon te dikişand Hekîm Sefkan dikişand dostê televîzyon dikişand lê piranî tu û Ayhan ku em Piştî malekê ji da dibûn wextê piştî programê. Ew zehmetî Ayhan ev senekî hem hunermend hem tekstnivîsîn hem bo ku kula vekirin hem sedaset insaneke ku yek du program jî şewbaş çêkirin insanekî jêhatî dostek ezîz genc û jêhatî. Yek ji wan kesê herê herê min dîtê Rojhelatê Kurdistanê Urmiyê min gela ca gotiye û şanazî pê ve dikim Ayhan bûye Ayhan Urmiye bûye ku piralî bûye yanî mesela aliyek min heye belke binivîsim bilezim ew hem teknîk bû hem nivîsî montaj Rast aynı aynı. Neyse ev ya beşek bu beşek. Te em behsa sî salî dikin evê ez behs dikim behsa du sala de. Ama Ayhan tiştekî Ama Bedran behsa jiyana te sî salî dike, min behsa du salî kir, em car din gotin bidin Bedran. Ayhan dibêje ji Barzan bipirse dema saeta xwe wenda kir ew çi ye? Saeta xwe wenda kir. Li Ew çi meseleye nizanim. Programê da. E, nizanim dibê jê bipirse, dibê jê bipirse. Dema saeta xwe wenda kir dibê ew çi saeta xwe behsa tenduristî dike, behsa saetê dike, behsa çi dike nizanim. Wala nay bîra min jî normal gere vata bîra min jî. Programê de hinde ca saet belkû erê saet me saet hebû me destê xwe vekir bû piçik geriya gera pişî çend heftake behsê vê diket erê ew bila min dek zêdetir ev bike lê saet min vekir bû ciyekê hêştibû piştî midete dikin za me peyda kir stûdyo eger behsê vê ye. Ha tamam hat bîra min hat bîra min hat bîra min jî. Aha. Erê erê erê. Telmasê ji bîr kiribû. Em ji stûdyoyê derketin çûn jêrê, telmasê ji bîr kiribû. Temam aliyê aliyê girîng ê meselê çi ye? Çima dikare bibe mijar? Tiştekî jî tune bû. Ayhan nizam çima pirs kir? Belkî belkî Ayhan baştir zane. Belkî min min belkî bezm çêkiribe, min nizam çi kiribe, min stres çêkiribe. Belkî tiştek xweş dare hebe bila bije. Bîra min nayê lê van du sala bêguman yanî sê sê qunc üç Wek ku dibêje triangila min te û Ayhan wextek xweş derbas kir. Em tatu mala te, zehmet kêşa te, hunermend Şemdîn. Evane nî karekî grûpî bi ku li stûdyo evane çêdibû lê dîsa dibêjim menê ew kar grûpî bi me hevdu kamil dikir ez xuya dikirim. Heta Filît jî ku feqîrê tenê dengê û xuya dikir Ayhan. Zehmetê tu wan bûn yanî felek midehekê hat û stûdyoyê me evane ev Bedran, Bedran. Me di nivîsek ji te pirsîbû Berzan aliyê ku yê evîndariyê, aliyê wî yê xemgîniyê stranek nivîsîbû, stranek wî heye. Min ji te re got wî bipirse te nepirsî nizanim. Tam di wan kêliya de bû. Tamam. Strana ku ya peşey ez ez bim Bedran bi wê stranê biqedîne bernameyê. Tamam. Pêş melê xişxiştî ev deng li ku ye? An denge diyar e ku ew tekstek berê ev vî nekebû ewane. Kîjan delal delal. Delal delal de e rast e eyni eyni ew e. Barzan got got ew berî tu bê got Faruk. Got. Erê erê çi got jî heland. Bise bise Ayhan çi dibêje? Dibêje dibêje em du saeta li saeta wî geriyan em çûn malê saete destî wî da bû. Allah Allah. Dibe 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 dibe. Yani ketbe kincê Kurdî ya tiştek. Yani belki dersê min de nebû belki ketbe cêbimê ba kincê Kurdî rast bêje. Rast bêje. Çi bêje ew genc ya bîra tê 37 8 salî no. Yani 20 sala me biçûktir e. Newroz çi 40 sala me biçûktir. Xwedê ez dixwazim mamoste Ayhan carekî be mîvanê min eyn dîsa bi saet 21 de em îja jiyana wî jî bikolên. Ka Ayhan. Erê ba Ayhan ra Bedran ba Ayhan ra bernameyek çêk. Têr û tijî dibe. Têr û tijî dibe. Xişxişek tê ew çi ye? Bibûrin dengê Kek Barzan ew ji te tê. Ew ji te tê. Min tê? Min tê ew Farûq tê. Evet, her tiştî iftira davê stiyê Farûq. Barzan ne dîmenê te dîmen e, ne ronahiya te ronahiye. Baş e. Hevan niha ez tiştekî balkêş were bêjim niha ême em li ser YouTubeê weşanê çêdikin di eynî demê de li ser Xê jî. Bi qasî ji we re bêjim 530 heval anha li ser Xê zindî li me temaşe dikin 530 heval. Ez şaş mam yani min hêvî nedikir ku li ser Xê eleqeyekî wisa hebe. Bar dikim ji Barzan hez dikin. Hevalên bi rêya X'ê li me temaşe dikin ez dîsa ji wan rîca dikim werin bibin endam li ser YouTubeê baştir e. Ji ber ku carinan em ser X'ê çênakin. Hem bibin abone hem jî bibin endam me dît çawa îcab dike. Heval no em çi bikin em xatir ji hevala bixwazin û tiştekî Erê em ji bixwazin Bedran viya bizanibe em ji Bedran pir hez dikin. Kedkarek mezin e. Kedkarê çapemeniya azad ya çapemeniya Kurd çi dibêjin ça bi nav dikin kedkarek mezin e. Rast e. Erê ew rihê me ye, rihê me ye. Mala te ava. Faruk gelek spas bo tevlîbûna te. Em jî spas dikin ji bo te. Farûq ez li bendê me ku em jiyana te jî rojekî bikolên û bila bikeve arşîvê. Ez zanim ez zanim tu saxî silametî mereq neke tiştekî. Çünkü carekî Farûq nexweş ketibû digot acîlen digot portra min çêkin. Portra min çêkin. Portra û mêj da min Tamam çêkiriye. Bedran. Tamam, Portra Bedran. kak şar çêke Farûq. Mêj da min çêkiriye. Erê çêkirinin. Erê. Lê Wala wala di gotinekê bêjim e, her dema mirov di bernamekê de beşdar bibe tiştekê nû bo gotinê hebe e, ihtiram û rêza wan 530 kesên ku tenê di platforma X'ê de îro e, bername te dişopînin û bi hezaran kesê ku li vira te dişopînin gereke mirov li ber çav bigire. Ez hêvîdar im Barzan bi riheke mezintir, bi hêzeke mezintir, bi îradeyeke mezintir bizanibe tarîxa ragihandina Kurdî bi taybet qada hunerê de di warê Kirmancî û Soranî de çi kiriye. Ya kavşa te dîsa nesihet da yo. Nesiheta dê Emerê bi ser rast hindek şagirt hene hindek şagirt hene li mamostayê xwe pêş dikevin mamostayê wan jî bi rêz û îhtiram guhdarî şagirdê xwe dikin guhdar ke tu jî bê zehmet yanî mirov dixwaze hevalê mirov destê wî teji be Ev rexnane rexnê baş in. Dema tu xwendingehê dayî, mamosta dixwaze du xwendingeh di karê xwendinê de reqabeta hev bikin. Ev reqabet baş e. Erê Lê raşt dema e, ez te raşt e. reş bikim, ez te ew bikim, rex hemîşe ku min rexne kirine civîna de ew bûne tenê bo hindê bûye ku em pêş bikevîn. Bo xerabkirinê nebûye. Rast e eynî wisa ye. Destê we neyêşin gelek spas. Şeveke Baş e xweş. mala we ava ez xatir ji we bixwazim paşê ez we ez we birêkim kak şar mala te ava kek kek Spas. mala te ava. Şeve xweş boy hemû hevalan ji boy te Bedran. Mala te ava. Kak Şar ê te jî xatirê te. Erê Bedran demeke nêzîk de wan roja bernamekê ser Îranê û Rojhelatê çêkin. Rewş taybetî ye. Ez bi benda te me. Temam e. Mala we ava hevanno we jî heta vê saetê em şopandin. Barzan gotinê te dawî bigirim hestên te di dereqê vê şevê de dereqê jiyana te de tu hema gotinê xwe yê dawî bêje em bernameyê bi dawî bikin. Spas dikim Bedran can te zehmet kêşand elbete ew zûtir ser daxwaza min bû bi rastî 30 saliya televîzyonê bû gelek me hewl da ku çê bine wane te zehmet kişand û Ji bo min pir wekî ciyek xweşî bû kerem ke. Gelek keyfxweş im ku hem warê înformasyona me dayî hem warê psîkologî hem tiştê daxwaz ez bi xwe ji serê min îşev rehet bû gelek gelek spasiya dosta dikim kek Farûq kak Şerê Ezîz. Û min dîsa jî ez bêjim ku ev beşekî zor kêm ji vê tarîxa televîzyona 30 sala bûye. Bi sedan kes, bi dehan kes nemane jiyanê dane, harikariya me kirine, beşa tirkî, beşa kurdî ji destpêkê bigire heta niho ev dostê nêzîkê me ezîz em komekî, mecmueyekî bi te, min, Sêla Sûr û Cihat Mervan, Farûq, Ejder, Şêxo û gelek gelek ew tiştane êd mayî nemane wane em mecmueyekê nivîdarim bi xismiye bîra dosta Berfîn bi Rindo, Sîdar bi Rindo, Kerîmo, Selamo, Ferheng Mihemed. Şêrkoyê Nemir, Şêrko, Şêrkoyê me yê program çêdike. Gelek gelek kesê dike ez daxwaza lêbûnê dikem nav belkî min evek nekiribin. Spasiya te dikim. Hêvîdarim tu ew ew sala 30 saliya televizyonê ye. Tenê ez nebim. Kesê dî ji min e dîsa ez ê bêm lê min behsa her carê yekêk bikin. Beşa siyaset, beşa dokumenter, beşa kamera, beşa kesê bike nemane wane. Bila ev 30 saliya bila pîroz be carek du car sê car nebe. Spasiya te dikim, çavê te maçî dikim. Gelek spas bo zehmetê te. Mala te ava. Hevalno ji bo min jî cihê kêfxweşiyê bû, ji bo min serbilindiyekê bi rûmet e ku min însanekî weke Barzan Şahsuwar îro pêşwazî kir, min pirs jê kirin. Mala we ava ji bo tevlîbûna we jî, ji bo pirsê we jî. Em hêvî dikin di demên pêş me de em karibin heftê qet nebe carekî hevalekî me yê rojnameger bikin mîvan û em wisa. Jiyana wî bila bikeve arşîvan, bibe bîranîn, bibe hafiza ji bo nesla me ya nû. Xatirê we silav dem baş.